Êvara xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV em di bernameyekî nû û bi mijarê nû û her wiha bi mêvanên hêjayê nû ev hefte dîsa bi we re ne. Em hêvî dikin ku em ê bi pirs û her wiha şîrovên we dê dewlemend bibin û hêvî dikin ku ev mijarana jî bi dilê we be û we di warekî de hem hişyar û hem jî têr bike. Belê. Anha jî mêvanê me, belê mêvanê me birêz Doktor Mehmûd Ebbas çend carekî di vî şaşî de em bi hev re bibû mêvanê me û carek din dîsa li vir e bi xêratî ser sere çava û her wiha Hişyar Mîranî şirovekarê siyasî ku bi xwe dibêje ez koçer im ku koçer e ji aliyê aliyê fikrî ve jî her wisa dixuye ku dewlemend e ji ber ku zaf digerin zaf xeber din û zaf jî dibihîsin ji bo wî dê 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 bi me re be û em hêvî dikin ji şîroveyê wî hem em û hem jî hûn wek temaşevanên bernama me em kêfxweş bibin û her wiha hevalê min û şîrovekarê daîmî Ebdulbaqî Huseynî jî li vir e. Ew jî hûn tev bi hev re bi xêr ser sere ser çava hatine. Dê Ebdulbaqî pêşî de em ê vîdeokî me heye li ser mijara, em ê gudariya wê vîdeoyê bikin û paşê mamosta Elbaqî dê mêvanê me bi we bide naskirin û paşê em derbazê mijarê xwe bibin. Berê Newroz Xan ka tu Belê me gudariya vîdeoya xwe kir va mamoste şer diyar e ji ew kê ketiye. Mamoste Elbaqî tu carekî din Doktor Mehmûd bi bînerê me bide nasîn ya jî hinek li ser wî ba agahdariye bide û paşê heta ku mêvanê me yê dinê jî tên kerem kir. Belê. Ez bawerim nuh derbas bû. Êvar baş temaşevanên hêja. Bi navê xwe û Peyv TV û Çarpel Medya ez xêratinê bi we teva dikim û bi her du mêvanên me yê ezîz Doktor Mehmûd Ebbas û Mamoste Hêşyar Mîranî. Ez hinekî kurta jiyana Doktor Mehmûd Ebbas ji bo we bêjim. Ji xelkê me yê bi Rojavayê Kurdistanê ye. Bajarê em bêjin nêzîkî bajarê Qamişlo nêzîkî Nesran e, gundê Nesran e. Xwendina xwe ya bilind li Zanîngeha Şamê beşê cografya xwendiye û bakaloriyos tê wergirtiye. Paş re çûye Ukrayna li bajarê Xarkov master di warê zanistên cografî wergirtiye. Û piştre jî sala sala 1988 an çûye Mosko li wir dektora di wergirtiye ji zanîngeha Mosko. Ew yek ji damezerê kesê ku damezrandinin Encûmena Niştimanî Kurdistanî a Sûriye a ku sala 2006 hatibû lidarxistin li navçeya Washington ewî wa dirust kiribû. Her wekî dî jî cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê û yek ji endamên Saziya Kurdî bajarê Houston li wilayeta Texas heye ew sazî ew jî yek ji di komîta birêvebir ya di wê saziyê de ye. Doktor Mehmûd Ebbas navdar e bi nivîsandina xwe. Gelek gotarî bi sedê gotarî wî henin bi gelek zimana, bi zimanê kurdî, erebî, îngilîzî û berê jî bi rûsî dinivîsand. Sala 1990 û ji sala 1991 de li Amerîka bi cî dibe heta ana. Wekî din jî doktor bi gelek zimana dizane, zimanê Kurdî, Erebî, Îngilîzî û Rûsî û her wekî din jî hayê wî ji zimanê dî jî hene. Zimanê Ebrî, Elmanî û her wekî din jî ez bawer im ev bû ne doktor Tirkî jî. Ev bi kurtayî darberî dar darberî kurte jiyana Doktor Mehmûd Ebbas. Va hevalê me hişyar vegeriya ca tu bi xêr hatî hişyar. Ez ê hinekî kurte jiyana te deng deng girtî ji ber deng cem te tê. Erê ez ê bigirim. Bira deng li cem xwe bigire ana ana. Na me girt tamam. Mamoste Hişyar Mîranî xelkê me ye ew jî Rojavayê Kurdistanê ye ji gundê Tepkê Qereçoxê an jî ji Dêrka Hemko li herêma Dêrka Hemko ji dayik bûye. Sala 1966an li gund û Dêrikê xwendina xwe ya sereke û heta pelpelûka bekalorya li wir qedandiye. Paşê çûye Enstîtuya Petrolê li bajarê Remêlanê dixwend lê belê ji ber sedemên siyasî hikûmetê ew dûrî xwendinê kir. Digotin ew xeter li ser emniyeta dewleta Sûrî. Piştre hate girtin di sala 1986an de ji aliyê rejîma Sûrî ji ber hizrên wî yê siyasî û her wekî dî jî nakokiyek hebû di navbera partîzanan û partiya PKK de di wê demê de gelek xirûcir çêbû ji ber vî hawî hatibû girtin di warê ji bo hizrên xwe yê siyasî. Her wekî dî jî nivîskarê nivîskarê şanoye şanoyê zimanê Kurdî nivîsîne. Şanoya yekem navê Ax Bira, şanoya duwem navê Leylan e, şanogerîn in. Her wekî ya siya jî bêje Domîz. Domîz kampek ya penaberayê li Kurdistana Başûr. Di warê konevaniyê de an siyasetê de destpêka xwe de bûbû endamê Partiya Çepê Sûrî, Çepê Kurdê Sûrî. 1981 bûbû endamê Komîta Navçeyî û paşre ew partî navê bû Azadî, Partiya Azadî. Lê di sala 2014 de gelek partî bûn di bin siya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya bûn yek partî. Îro ro heta îro ro ew endamê wê partiyê ye wek ku ketiye komîta şêwirdaran di wê partiya mezin de. Her wekî dî jî li îro ro li Kurdistana Başûr dimînin kampa Domîzê wek me got ji sala 2012 Mirovekî nas e, mirovekî civak e, çi di warê di herêmê de, di herêma Duhokê de û her wekî dî jî di nav xelkê xwe yê rojavayî li hundirê di hundirê Başûrê Kurdistan. Mamoste Hişyar em tiştek kêm gotibe tu karibînî ziman her wekî dî jî Doktor Hêja Mehmûd eger min tiştek derbarî jî kurtejiyana te kêm kiribe tu hûn karin bînî ziman. An jî an jî Mêrza wê berdewam ke program. Gelek spas mamosta Elbaqî ez bawer dikim her du mêvanê me jî ji ew kê te memnûn in ji bo tiştekî din nabêjin. Em yekser derbazê mijarê xwe bibin. Îro çar pênc mijarê me hene û bi dîtina me mijarê giring in di rojevê de, rojeva Rojavayê Kurdistanê de. Ez dixwazim car din mêvanê me bizanibin ku ev bername taybet ji bo Bakurî ku bi rewşa Rojavayê Kurdistanê ji dengê ku ku bêdenga ji dengê bêdenga bibîsin ev bername ev bername ji bo wî ye. Ji bo wî jî bînerê me ez bawer dikim dê piranî her çend bînerê me rojavayî jî gelek tê de hene carna ji ê bakurî zêdetir in. Dîsa jî mebesta me di vî bernameyê de Kurdên bakurî ji rewşa Rojavayê Kurdistanê agahdar bin her ji bo wî ye. Belê rojev rojeva xala me ewilê gefên nû yên Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê ye. Tirkiye em dizanin ava demekî dirêj e ji 2014 15 vir de her li ser Rojavayê Kurdistanê gefa dixwe û heta jê tê êrîş dike, lê dixe, datîne û dibe tîne û dagîr dike her wiha. Lê taybet van demê hay dawiyê ku çû bi Iraqê re hevdîtinekî kir, li gelek xala li hev hat, piştî wê hat Başûrê Kurdistanê bi rêvebirên Başûrê Kurdistanê re rûniştin û paşê li gel Amerîka û li gel derên din dîsa jî bi van ewka gefên giran li Rojavayê Kurdistanê dixwe. Îca tirsa wî jî çi ye? Divê şîrovevanê me birêz herdu mêvanê me ew bikin. Van demê hay dawiyê wezîrê wan ên parastinê yê Tirkiyê her wiha eynî ew giliya li Îranê kir ku digot li gel PKK danûstandinê wan nizanim çi ye ji bo wî dibê haya wan jê hebe ku em ne li gel wan danûstandinan e. Ji bo Başûrê Kurdistanê jî eynî tişta dibêje taybet ji bo alî Yekîtî û her wiha di vî demê de ku piştgiriya Amerîka beşekî ne ku li Rojavayê Kurdistanê di bin hevkariya bi hevkariya Amerîka re ne û Tirkiye bi ser wî ve jî gefa li wan dixwe û her wiha wana tehdîd dike, her wiha bêjin bi drona êrîşê wan dike û ew dike. Ez dixwazim ji dixtor bipirsim gelo di van demê hay dawiyê de Dixtor Mehmûd di van demê hay dawiyê de çima Tirkiye gefê xwe dijwartir û bi navnetewî tîne ziman eger şîrovê we em dixwazin bibihîsin kerem bikin. Spas dikim kak Mîrza silav û rêz ji mêvana re gelek kêfxweş im bi vê mijara ha. Silavê min ji hemû bînerê hêja re. Bawer dikim axiftina te gelekî cihê xwe de taban ser vê asa astê de em ê biaxivin di pêşeroja Tirkî bê çi dixwaze bike û paşeroja Tirkî. Yani Tirkî çi komara ku li ser vê bi taybet pirsgirêka miletê Kurd yek ji pirsgirêkê herî girîng e ku li pêşiya vê ne di meyzênê weke dordestîkê ser pêşeroja Tirkî dibîne. Yanî mafê miletê Kurd dikeve wê astê de û ew mafê miletê Kurd wextê bigihê astekê demeke demazrandina Tirkî pêk tê tê yanî tê ser tê avakirin. Li vê derê Erdogan bi taybet ke hikûmeta Erdogan ji ber ku em bê Erdogan ev 20 salî vîna û bêhtir jî kê li ser li ser Komara Tirkiyeyê ye bêhtirê wê najike ji ber wilo ji kê axiftin ser wê tê kirin. Lê ez bawer dikim Erdogan bê wele ne Erdogan bê sibe yekî dî ji were wê nefsa vê stratejiyê ha bimeşîne di derbarê miletê Kurd de yanî û berî niha ji kê dihata meşandin û niha jî bimeşê û piştre jî bimeşê. Tirkiye bi taybet di meyzênê yanî çi wextê ku têkilî ne zêde bi bi Herêma Kurdistanê re bê kirin bi miletê Kurd re bê kirin çi di hundirê wê Başûrê Kurdistanê bê bi Rojavayê Kurdistanê bê Bakurê Kurdistanê bê li ku derê alîkarîk bi miletê Kurd re bê kirin ew hesêb dike û dijminatiya Tirkî Tirkiya pêşeroja Tirkî ser tê avakirin. Ji ber wilo jikê her tim jikê di planê wê de di rêç hene. Rêça estratîcî heye û ya tektîkî heye. Ya estratîcî wextê têkiliyê xwe bi dewletê giring re dike da ti cara yanî mafê miletê Kurd nebê yek ji wa pirsgirêkê seroka ku ser bê sekinandin. Weke ku em dizanin bê çiqa têkilî çiqa kar kir ji bonî ku Amerîka yanî bîranîneke ew siyasî bi Rojavayê Kurdistanê nekê. Têkiliyê xwe bi Başûrê Kurdistanê re firehtir nekê. Yanî neke wê asta ku heta bihêlê meselen weke wextê di fitra istiftaê de di referandomê de çilo Tirkiye karekî gelekî girîng kir ji bonî ku Amerîka û Brîtanya wana teh bidê de li pêştin yanî li piştgirtiya wê neyê kirin. Taban ev ya Başûrê bi Rojavayê Kurdistanê bi taybet yanî karekî gelekî girîng kiriye Erdogan çi di zemanê Obama de û heta wextê ku Trump jî ke hat û heta niha jî ke di hikûmeta demokratî nû de yanî Erdogan karekî gelekî girîng kir ji bonî ji asta alîkariya leşkerî derbas nebê nekevê asta alîkariya aborî û alîkariya siyasî de bi taybet yanî. Weke ku em dizanin tê bîra me bi çilo Erdogan di wextê zema Trump de di teqrîben mabû heftiyek da yan gotî dawekê ji Mazlûm Ebdê re bişênê herê dî Washingtonê. Di wê fitrê de Erdogan teqrîben du saeta bi Trump re iştexiliye û ew biryar hate guhertin ji bedila ku yanî dawê jê bişênê bileks rê da hikûmeta Tirkî ku bikeve serê kanî û girê spî de. Em veger warê ev yê warê stratejî ku kar dike warê tektîkî Bi taybet çi pêşketineke ku di hundirûyê herêma Başûrê Kurdistanê ya di Bakurê Kurdistanê Rojava de çêbibe, bi taybet ew hesêb nake ku inu yanî ji bonî miletê herêmê timam ye. Ew hesêb dike inu pêşeroja Kurdistanê tê avakirin. Di di pêşerojê de wextê ku Kurdistanek pêş bikeve, demeke ku inu weke ku me got da xuyakirin, inu Tirkî têk diçe. Tirkî çi dibe parça ya Tirkî hikûmeta Tirkî meselen Kurd dibine serdestî hikûmeta Tirkî heye bikevin navê wana di berlemanê Tirkî de di hikûmeta Tirkî de xurt bibe û Kurd bê îtîrafek bê kirin di esaya di ne anayasa Tirkî de yanî heta ku ewna metirsiyeke mezin ji vê jî heye yanî. Ji ber wilo Tirkî tu dimêzênê her tim ji kê Planê wê tektîkî gelek in. Ya em ew ê têkiliya bi dewletên herêmê ve bike ji bonî ku alîkarî bi Kurdistanê re kin yanî çavê xwe bigirin wextê êrîş ser herêmê tê kirin ya wê plana deynê ji bonî pêş pêş nekevin herêma miletê Kurd pêş nekevê nekevê wê asta ku navê xwe bike navîna dewletî de ya dî yanî daîmen ji kê wê bixwazê ku nakokiya bixê nav hêza Kurd de ku hêza Kurd bi xwe ji kê ne lev newê da negihine wê asteke û hêza hêzeke qewîn di di hundirûyê heremê de di minteqa Rojhilatî Navîn de ava bikin pêşerojê de dengê wa bikeve nav dewletî de. Yanî ev planê tektîkî li cem hikûmeta Tirkiyê her tim heta bi taybet Îran jî nefsa wê planê dike lê Îran bêhtir bi xebaseteke dî bin cil yanî weke gotî bi veşartî dike. Gelek cara Erdogan bi şiklekî direkt dike ne veşartî yanî ser mîdya diaxivê dibê de. Yanî heta carna ez meyzênim têkiliyê wê ne bi Rûsya re jî ke Di wextê ku sala 2014 û pê re tê berê wê ne Rûsya hingî têkiliyê wê ne bi Rojavayê Kurdistanê re xurt bû heta gere astekê gereka qunsulya wan li Moskova kiribana. Tirkî yek ji armancê wê ne têkiliyê wê ne bi Rûsya re yek ji taban armancê wê stratejî mezin hebûn. Em nakevine wê matalê de me stratejiyê wê ne ser asta NATO bû ser asta çilo pêşiya Amerîka berjewendiya Amerîka di Rojhilatî Navîn de bisekinê ev ne nakevine wê astê bes yek ji wa Armancê wê ne û têkiliyê Rûsî bi Herêma Kurdistanê re bihêlê lawaz bibe yanî pêş nekeve. Taban guam tê bîra me piştî di mesela DAIŞ Amerîka kete dewsa Rûsya de ji ber wilo jikê têkiliyê em Tirkî û Erdogan yê Erdogan û û Amerîka lawaz bûn. Ez xwe dûr nabînim, yek ji xalê ku îro em beriya demekê Erdogan sefera yanî çûna wî na li Washingtonê hate birîn, yek ji xalê wê na pirsgirêka miletê Kurd û pirsgirêka Rojava timamî bû, hebûn û nebûna Amerîka di Rojavayê Kurdistanê de. Yanî ev yek ji wa xalê ku gereka ser hat hatibana guftûgokirin. Taban pirsgirêka Hemas yekî ya sereke bû bi tekîd ew serokê Hemasê ku çû Enqera ew na yek ji yê sereke bû bes pirsgirêka miletê Kurd tê de bû. Îzan emeliyên li vê derê min gelekî dirêj kir qisûrê me girin. Emeliyên Tirkî tektîka wê û stratejîya wê na pirsgirêka miletê Kurd yek ji wa pirsgirêkê herî giring e û her tim jî kê wê rênî nû peyde kin dema wextê ku plana wê di vê kêlîkê de bi ser nekeve bi taybet plana di dua heye û siya heye û çara heye her tim di hikûmeta Tirkî de planê gelek hene ji bonî pêşiya pêşeroja miletê Kurd de bisekinê. Belê gelek spas doktor ez biçim ba mêvanê xwe yê din Hişyar Mîranî. Birêz Hişyar Mîranî tu li herêmê dijî li Başûrê Kurdistanê anha û helbet der û dorê te yê siyasî jî gelekî firen e û agahtiyariyê te jî firen e. Gelo Tirkiye di vî demî de ku çû Iraq li gel Iraq peymana çêkir ku Iraq pkk ji wê derbixe wek grûbekî terorîst îlan bike û ji wê jî derbixe wan dere qedexe bike jê re. Gelo Erdogan ya jî dewleta Tirkiye ditirse ku Grûbên pkk ya jî serkirdeyên pkk ji wê derbazê Rojavayê Kurdistanê bibin ji bo wî van demê hay dawiyê ewkê xwe gefên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê zêde kir. Ya jî li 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 ba we çi tê axaftin? Belê. Belê ji xwe silav û rêz silavê min ji we re niyane bêhtir. Gelek spas silav xweş belê. Bînerê hêja. Ez xwe herdem dibêjim we daniye gefên Tirkiya ê nû yanî tiştek ê Tirkiya ê nû nînin yanî Tirkiya îro beya 10 sala û 20 sala û 30 sala û 500 sala ez bêjim hemî yek e yanî belkî wesa camêr eşkere jî gotê wek kesayetiya Erdogan pey hem emir û hem siyaset û hem wek ji tiştek jarî hatiye biya wek serkirdekî di rojhilat hemiyê de bi nav û deng e yanî ez dibêjim viya bêhtir ew kaxetê îro di herêmê hemiyê de jî hemî jî bara Erdogan tê de heye yanî tabi ez wek zarê xwe dibêjim bara wî yanî pehra wî Vêca rex min û xwe no tiştek nih nînin yanî tişta îro çavê Erdogan lê beriya sê sala û pênc sala û deh sala û me taliya wê di referandomê de dît di Efrînê de di Serêkaniyê de û di baweriya min de wê her berdewam bite yanî her ew tiştê çêbû heger em wek Kurd di vi dest û dari de wen taben mixabin yanî wê bêhtir çêbite wê mestir çêbite labûd derfetê jê re bête yanî îro heger em di bin siha Emrîka de ne Heger em di bin siha mesen hinek sazî an netewî dane, baweriya min da sibê kaxetê Erdogan hene wek sîstem, wek nîzam, wek cumhuriyet Tirkiyê, wek qewet, hêz dikare pê wa bazara bike. Erdogan tişta min zanî ji Sedam Husên jî xirabtir e. Yanî Sedam Husên qasa dayî Eyranê tenazul ji Eyranê re kire heta Kurda bişkêne ji erdê Kurdistanê bêhtir bû. Yanî ez wesa bawerim Erdogan wesa giyayê wehed wek hikûmet heta wek kesayetî ino xisara herî mezin dane ji ber hindik Kurda biêşên. Xwe ne wesaniye jî yanî Kurd çare tê tunîne, Kurdê bigîn mafê xwe, Kurdê bigîn heqê xwe. Vêca ew hatina wî jî tê wek wisa bêhtir diyarî bellî ino tê ew sefîrê Qetar pê re rûniştin, zan sefîrê Îmaratî heta bi Reîswuzera re rûniştin. Di baweriya min de wek tertîbat in ji herêmê hemiyê re hene. Yanî belkî ev tiştê sih sale îro hemi biye wek formekî, ew forme gorî min yanî wê hemi belkî çare jê re bên danîn di vê mesela Xezayê de. Yanî Xeza tey wek ya kulomê, em bijî kulom in, qim e yanî. Ev hemî jî hatine ketine di wê cihê de yanî. Ez wesa bawer im ino ev jî wê têkilî wê wê. Viya mixabin ino mesela mesela niho Hûsiya û Hizbullah û Hemas û Cîhad û va hemiya jî tu bîni û tu wek navê Kurd jî bige tê de heqê şe'bik bindest tarîxî dîrokî yanî emrê wê 1500 sal, 10,000 sal, 15,000 sal wê rojên Efrînê 80,000 sal dîtine. Yanî tu wesa jî bîni ino tu bige di ino di nav va kesê heda. Ez dibêjim ino mewdo îro ne mewdoyê Erdogan e. Yanî Erdogan wek xwe û wê wek xwe bigê lê tu çi yî? Tu dikarî çi bige? Tu xwe yanî tu. Erdogan guhê xwe de dijminê xwe. Ez ne wesfê Erdogan divedime. Guhê xwe de dijminê xwe. Erdogan dostaniya ebedî rex tunînin. Hevaltiya ebedî rex tunînin. Duh duh dijmin e îro dost e. Yanî îro mesleheta û tê hê rehetkî wê xwe bavê ber piyê Beşar Esed û xwe jî. Yanî tey çawa wisa wek koletî kir di meselê hilbijartinê de ino bes dîtina Beşar Esed bibîne. Ev şahniyê kir. Vêca ez û xwe wisa dibêjim Kê neh rex Erdogan tunînin û em her mane wek kevnê xwe. Em her mane wek kevnê xwe. Yanî Erdogan ji 2012 ve ev şoreşa Sûrî rawiye navê wê çi ye tu problem tunîne. Ev çar car e pênc car e Erdogan tê guhortin. Yanî digo hema xeta sor e û nizane çi û nizane Heleb û filan û bêvan û ew û taliyê re xwestina dîtina Beşar Esedî. Yanî karî va hemiya jî xwe biwelifêne. Viya em Kurd in. Her du sê ciyê xwe yê cuda va. Yanî em ji 2012 heta roja îro em wek serê derziyê hatine guhurtin. Me kariye guhê xwe bide hema qirşî henasê vi gelê xwe ino ka vi geli çi divê, ev vi geli çi dixwaze. Yanî dexta Tirkiyê her dext e. Yanî îro Başûrê Kurdistanê herî peywendiyê xweş bi Erdogan re hene. Bes li baweriya min de wextê tu îro Erdogan hur bikê, azad bikê, tu di guhê wî de bêjî te ewilê tu kî derê xirakê Başûr yan Rojava? Ez bêjim wê bêhtir kîna xwe derê xe ser Başûr ji ber Başûr bûye wek bingeha dewletkî û avakirina welatkî. Ez wesa texmîn dikim. Rex min ino. Yanî kêmanî, şaşitî me û xwe dayê. Yanî em dikarin çi bikin? Ya herî xweş û ya herî mezin û ya herî herêm hemû jî pê zelal bû, safî bû, çareser bi rexme Kurdan e. Lê mixabin em wê nakin û tu lê dêrê em wesa difikirin weke eno heta em ê dersa bidin xelkê, em ê xelkê fêrî va tecrîbê hebigene, wê hebigene. Kekê me Erdogan îro dewlet ke heme têl ciha wê diqefin. Yanî Erdogan nimûne ser zarokê Xezayê digirî û sîlah û mal û pere rê dike ji Îsraîl re. Dijminê Rûsya ne û gelmê Ukrayna tîne biriya xwe difiroşin. Yanî hakeza yanî û pişta me hemiya jî li Emerîka ne. Emerîka ji kes re ne baw û birayê. Yanî Emerîka duhî me dît yanî cim'ê serkirdê Heşdi Şe'bî hemid lîsta terora irhabê dawî di 5 deqa da got we here hicûm bikin Kurdistanê û hat hicûm kirin û pêş çavê we ava. Yanî pêş çavê nizama Trump ve hatin wisa Qamişlo wisa jar ma belengaz ma mest ma kes tunewî yanî hema xelk wisa matmayî mal ê ku di nerî digot ma ev e mesîrê me. Bêguman em nikarin Tirka wek esker wek qewet em nikarin wan. Baweriya min da Tirk twê nih rex tunînin, îstratîciya wê wadih e, tektîkatê wê bi rojane ne, heta bi saetan in. Yanî îro dikare qerargî bistîne piştî du saetî lê nêrin mesleheta wê bercewenda gelê wê tê tunîne an heta hizba wê an şexsê wê tê tunîne wê dev jê berdê êkîskî bidegê te û ti problêm rex tunîne. Etl di me dayê ev destûdarê he dîtir me ra nawefin. Îro Emerîka hê sibê tunîne di Efxanistan duhî pêş çavê me va bû. Yanî wek xewna bû xelkê xwe perwanê teyara va girê da heta ruhê xwe xilas kir û teban jin û zar hiştin cida jî. Ez dibêjim rexmê yani mixabin yani ez biçkî heyecan dibim. Belê gelekî spas birêz Hişyar Marînî. Ez têm ba birêz hevkarê min û şîrovevanê me daîmî Ebdulbaqî. Mamosta Elbaqî birêz Hişyar dibêje di berjewendiya dewleta da dostê daîmî û dijminê daîmî tune ye, dikare her rû biguhere. Belê û birêz doktor jî behsa siyaseta Rojhilata Navîn kir û behsa şerê Îsraîl û ê dina kir û got ew tiştên ku anha li Erdogan li Erdogan rû dide ji ber van bûyerên hay taze ne, bûyerên hay nû ne ku li hem Rojhilata Navîn hem jî li dinyayê diqewime. Ji bo wî jî Erdogan ji ber ku Amerîka wî qebûl nekir radibe gefê wisa dixwe. Ji ber wî ku Erdogan dibîne ku li Başûrê Kurdistanê bi dilê me nebe jî pêşveçûnekî ew ke ji bo wî Erdogan dikare wisa bike û ji bo wî Erdogan dibêje ji ber ku Iraq aniha ditirse ku Iraq bi rastî PKK wek grûbekî terorîst ew bike û ji wê derbixe ew werin Rojavayê Kurdistanê û li gor xwe siyaset dike dibê li gor van axaftina cenabê te çi dibêje? Belê spas Kek Mirza. Silav û rêz bo hemî temaşevanan bi rastî gelek hevalên hêja me çopînin û pirs nakin. Bêguman em ê pirsê we ber bi çav bistînin gelê camêra. Yani hinek dibêjin Kek Derwîş Ebdulezîz dibêje pirsa min bik ji mêvanên xwe. Bêguman em ê pirsa te bikin. Bersiva min ew e bêguman her du hevalên me yê hêja Doktor Mehmûd û wekîlî mamoste Hişyar tişin baş ku anîn ziman. Ez ê ji hinkî li wa zêde bikim. Yanî îro ro xuyayê serdana Erdogan ji bo Kurdistanê û ji bo Iraqê neçû serî. Yanî ew armanca ku ji bo çûbû neçû serî ji ber vî hawî ew gefên taze tê kirin ji alî hikûmeta Tirkiyê û serokê wê Erdogan. Her wekî din jî mesela ekonomiya Tirkiye îro ro gelkî lawaz e. Ew dixwaze hertim behaneyan derxe û bide xuyakirin ji miletê Tirk re nûvayê ev şerekî dijî terorê ez dikim ez ê we ji PKK xelas kim bo hûn jiyana we bi aramî derbas bibe yanî ew behaneyan hertim dixuliqîne ji bo wê meselê çêbike her wekî dijî yanî diyar e piştî heger vê şerê Xezza û Îsraîlê xelas be guhdanek li ser mesela an krîsa Sûrî heye dibe ku çareserkirinek wiha di bin masê de tê kirin. Fe ji ber wî hawî ew Erdogan dixwaze ji destpêkê ve wek dibêjin para şêr jê re be. Para şêr. Îro çi ye? Îro Efrîn xistî bin destê xwe, Serê Kaniyê xistî bin destê xwe, dixwaze beşekî ji Qamişlo bi an ji Kobaniyê bi têxe dîsa bin destê xwe. û ew jî zextê dike yanî li Amerîka. No îro ro gelek tişt yanî eger em bêjin dîmena siyasî li seranserî cîhanê tevlî hev bûye. Bêguman yanî îro Tirkiye dewleta di dûa NATO de ji aliyê hêza xwe yê eskerî bi tundî xurt e. Ew dikare va kaxeza bi kar bîne ji bo hinek tiştin qezenc nabike li ser hesabê meselen vî şerê Rûsya û Ukrayna li ser ew tevlîheviya îro li Ewropa ew dixwaze qezenca bike fe qezenca wî çi ye? Derbasî Rojavayê Kurdistan bibe. Ew bahaneya dikin wexta dibêje şerê terorê dikim an şerê PKK dikim li wir. Na ew ew armancek zêdetirî vî hawî ye. Bêguman yanî ev ev her çar xal yanî ew in sedema ku îro Erdogan vê vî karê ha dike. Hevalekî li vir pirsek baş kiribû Doktor Mehmûd Mihemed Cum'an ez ê bînim ser ekranê û ez ji her du hevala bipirsim. Dibêt baş di vê rewşê de, di vê rewşa ku ana çê dibe, çi ji Kurdan tê xwestin, çi ji me Kurdên Rojava tê xwestin. Heval Şiyar tiştekî balkêş got yanî eger em ne li ser hev bin, bêguman em ê yanî wek dibêjin canfîdayî hesan bin ji bo dewletên hawîrdorê. Yanî îro Tirk gefa li Rojavayê Kurdistan dike. Lê belê heger hêzeke bi tund li Rojavayê Kurdistan heba, tu carî û yek deng ba, yek dengê netewî ba, wê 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 Tirk hesaba jê bikirina, wê Amerîka bi xurtî wê guh bidanayê gelektir, rejîma Sûriyê wê bi xurtî guh bidanayê, heta Rûsya û Îran di hundirê Sûriya de ne lê belê wê bi çavekî dîtir li rewşa Kurda bine. Lê belê ji ber em Kurd şeprezen hin îro ro Rêveberiya Xweser bi tenê kar dike. Ene kesê Encûmena Niştimanî Kurdî bi tenê kar dike. Ve ji ber vê hawî ev dewletên hawêrdorê jî yê herêmê yanî her yek dixwaze yekî ji aliyê xwe bikişîne û ew Kurd nedikin neyêrin ser hev û ew projeya wa yê netewî çi Rojavayê Kurdistan an jî çi seranserê Kurdistanê nere serî. Belê kek Mîrza. Belê. Eger mêvanê me li ser vî mijarê tiştekî din nebêjin, birêz doktor tiştek ku tu lê zêde bikî heye? Erê wala ez go Kerem ke. Go derfet hebê. Belê. Mezina em timam ji ke dizanin di dema talî de vê çawa Partiya Edalê û Tenmiyê polê xwe gelekî xistirî di va hilbijartinê de wî da. Bi taybet Erdogan da xuyakirin got go em li ser disekin bê ka sedemê vê çi bûn. Û wextê ku sedema peyde bikin bi taybet wê sûca jî bigerin çilo vegerê polê xwe vegerin çilo giranbûna xwe vegerin. Taban hemû kes jî dizanê û polê wêna wextê ku xira bû ji ber ew weke kak Pavê manî da xuya kirin yek ji sedemê wêna yanî ew ekonomiya wêna yê ku paş dikeve. Çi perê wê bin yanî çi wereqa tirkî bê paşketiye gelekî çi inflation inflation dibêjine de yanî mîzanî ecz mîzaniyê bihabûna maf di hundirê Tirkî de gelekî çi bazirganiya wê nayê navdewletî jî kê gelekî asteke mezin pêk têk çûye û xirab bûye. Taban sebe sedemê wê hene şerê dî Rûsya û Ukrayna sedemê wê şerê Xeza ye têkiliyê wê nav Îsraîl re û gelek sedemê dî jî hene şerê bi Îran bi Yunan re. Evaha timam Tirkiya gogiha belkî qimê hin hûn vêce bi paraştê Erdogan weke hikûmet weke partiya Edalet û Tenmiyê li rêçne nû digerê ji bonî dîsanekê xwe vegerînê ser sahê powa pola dîsa vegerînê giranbûna xwe dinê. Yek ji xalê herî giring ku li ser disekinê hêza Kurd e. Çi hêza Kurdî siyasî di hundirê Bakurê Kurdistanê de bê, Dizane ku wextê ku têkiliyê wê ne bi hêza Kurd re hindû bi xurt bibe, bi taybet Erdogan nema mehtê cî her du partiyê netewî yê xurt yê di Tirkiyê de ye. Yanî hêza Kurd ew mav yanî dengê miletê Kurd di hindirû de wê gelekî bihêle ku bi ser bikeve di hindirû wê Tirkî de. Ji ber wilo Tirk Erdogan ji du aliya ve dimêzîne. Çi dixwaze bedîlekî ya ji PKK re ya ji Partiya Demokrat Şiûb Demokratiyê re peyde bike, çi têkiliya buhare bike, dextekê bike bihêle ku ewna meselen têkilî neqeba wê û di edalet û tenmiyê çi be. Yanî ew bi xwe emelî lê meyzênê Erdogan ser her du aliya dilîzê. Çi dijminatî çi hevaltî. Yanî her du ê wê qebûl bike yanî. Ev yek ji wa sedemê wê ye ku Tirkî îro mesela Erdogan wextê çû Başûrê Kurdistanê ev ev melefê ha bi taybet ev dosye ha bi taybet ser hate sekinandin û ser hate axiftin. Çi têkilî bi PKK re be ya çi dijî PKK bê. Yani qewza min partiya me min nebe PKK partiya ya ya dindurê Tirkiyê de ya HDP. Dibêjin HDP ne? Bele. Yani ev na yek ji wa xalê ya xala di duwa bi taybet yani têkiliyê têkiliyê navdewletî yê Erdogan xweşik dizane ku inu ew yanî ew siyaseta ku dikir giftugoya ku dikir ku dihişt meselen balans bikeve neqeba Rûsya û Amerîka de ez bawer dikim di vê nava talî de nema dimeşê di destpêkê de 10 salê ewil de roleke gelekî xweşik leyîst û ser wê astê jikê bi rastî Tirkiye kira ji asteke dewletê herî giling di Rojhilatî Navîn de û heta gelek cara me dît pêşiya Amerîka sekinî. Îro ew asta nema dimeşê. Nakokiyê ku di navbera NATO û Rûsya de çêbûne nema bi Tirkiye wê giranbûnê dimêsênê. Ji ber wilo ez bawer dikim di gor stratîjiya Erdogan vê xweşik pê dizanê, xweşik fêm dike. Bêhtirê wêna giraniya xwe diberdê ser hundirê Rojhilatî Navîn yanî. Divê divê astê dim xweş bêjim. Bes pirsa wî camêrî Muhammed Cuma em zanin ha bêjim bavê manî kak Mîrza wala ez Kerem ke, kerem ke, kerem ke. Ew xwe bersayî bi rastî pirseke gelekî giran e û her tim ji kê miletê Kurd, hêza Kurd, tevgera Kurdî timan vê pirsê ji xwe dike ka em çi bikin ji bonî em xwe ji vê astê derxin. Bi taybet weke ku hemû kes pê dibêje yekîtiya ne miletê Kurd, yekîtiya hêza Kurd ev yek ji yê herî sereke ye. Yekîtî ne qezda me inu bibine de yek yanî wela merceîke eva kin weke berî niha bi uslûbê klasîkî wela em ê merceîke eva kin. Her tim ez vê dibêjim û gelekî gotarê min nivîsandine inu levhatina siyasî ne levhatina partîtiyê ye. Partîtî wextê dibê lev lev dikin partîtî dibine yek. Ez ti cara min ji tevgera kurdî ne xwestiye ku inu bibine yek yanî werin partîkê merceîkê çêkin ya encûmanekî çêkin. Levhatina siyasî ye. Levhatina siyasî ez û kak Mirza ez û bavê manî belkî siyasiyên yanî mîjoka me ne weke bê bes berjewendiya me îro me dixwaze ku em her sê pev re kar bikin. Belê. Hêza Kurd vê asta hay siyasî heta niha tênagijî. Yanî çi Rêveberiya Xweser bê, PYD bê û çi Encamî Niştimanî Kurdî bê, her du jikê li hê pev re têkiliya dikin, pev giftugoyê pev re dikin ser asta partîtiyê ne ser asta siyasî. Yê wextê ku siyasî bana, wî lev bikiribana, Yê lev bikiribana inu vê herema ha pev re bimeşînin di weke muarada weke silta weke rejîmê. Ber hilbijartin çêbê kî bi ser kevê bes nekevê nakokî îro weke bi erebî dibêjin yanî hereke teherurî yanî em em îro tevgereke ji bo azadiyê em kar dikin. Em ne dewlet in ne komar e. Tevgera yanî tevgera ji bo nî azadiyê her tim ji kê berjewendiya xwe partîtiyê dixê paş de. Berjewendiya neştim ya miletê xwe berjewendiya pêşeroja xwe dixê pêş de. Li mixabin taban wextê ku ez rexna dikim bi taybet rêveberiya xweser ya sereke ye ku mo rexne dike ji ber ku ew ya yanî sulta destê wê de ye yanî ew rejîm îro rêveberiya xweser destê wê de ye. Ew karê deriya vekê û deriya bigirê. Lê ez nabêjim ino rêveberiya Encûmena Nîştimanî Kurdî şaştiyê wê nîn şaştiyê wê ne gelek yek ji şaştiyê wê hiştiye ku heta polê wê ne di civaka Kurdî de kêm bibî. Rêveberiya Xweser efwan Encûmena Nîştimanî Kurdistanî wextê ku şaştiyê wê nebana gereke îro ew ser saha Kurdî ya xurt bana. Ti dimeyzênê sal bi sal kêm dikevê. Demeke ku şaştiyê hene û şaştiyê xwe navegerê. Ev yek ji sedemê yanî çi gereke bê kirin bes di aliyê dî de Wextê ku mihoy bikeve aliyê tektîkî de mesela rêveberiya xweser bi dehê cara me jêr me jêr timamê xortê kurd timama dinivîsand. Inu carna projena divek di ava dike ew proje nakeve pêşeroja rêveberiya xweser de dikeve pêşeroja partîtiyê de çilo partîtiyê parêzê weke numîna zê bênim. Ew xanadiqê ku di bin erdê de ava dikirin bi milyonê dolara lê zerf kir karîbû herema Kurdistanê pêş bixe. Yani di aliyê umran de, di aliyê avakirinê de, di aliyê riya ve, di aliyê medresa ve, di aliyê yani pêşxistina ha wî giranbûna wêna di nav çavê dewleta de xuya bike in wela mesela ev dewleta ev milet zanê xwe ava bike. Ev yek ji sedemê tektîkî biçûk belkî ne ya sereke ya bes çi miletê Kurd karê bike ez bawer dikim piraniya wêna di warê siyasî de dimênî. Yani ew siyasiyên wextê golev bikin, dikarîbû xwe giran bikin, dikarîbû mesela bi Erdogan re têkiliya bikin, giftugoyê bikin, bikin bikin astenga diriya Amerîka ve bi diriya Rûsya ve bê û em tadariyê li te nakin, tu tadariyê li me neka. Nêzîkbûnek di neqeba herêma Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de çêdibû. Yani gelek. Astê siyasî gelek ku zanebûneke siyasî hebê va problemê ha timam wî gelekî sist bikirbana û ez bawer dikim îro Rojavayê Kurdistanê jikê wî gihaba wê asta nêzîkbûna ku îtîrafeke siyasî jî bê hate kirin. Belê, gelek spas doktor. Gelek spas birêz Hişyar Marînî ger tiştekî ku tu lê zêde bikî kerem ke eger ne em ê derbazê xalekî din bin kerem ke. Baba navê min Hişyar Mîranî ye ma Marînî teşkîvanî. Marînî nivîsandiye. Ê baş ez bixim Mîranî. E tamam. Xem nake ew Marînî jî. Tu zane ez çi dibêjim ez xwe tedî terkê reya wê wek wek dîtin. Belê. Ez wisa kurt dibêjim em wek Kurd, wek Kurdistan hemil ser hev tenazulatê ev bila erebî we ez zani kurdî bêjim tenazulatê em herî kî kî bi xwe ji dijminê xwe ra dikin em nîvê wa tenazulata ji hev ra bikin îro me yê Kurdistanek sax silamet 500 hezar kîlometr murabba me yê heba. Tenazulatê em ji dijmin ra dikin herî kî bi aliyê xwe. Biya Erdogan çawa çêdike? Erdogan biya vê hemiyê tê digî. Taban Erdogan ne eno tenê ye. Yani tişta îro Erdogan dike. Îran serê sedê sed dijî Erdogan e. Lê gava hosal Kurda dike Îran pê re û jê re her daha pencemor jî dike. Erdogan dibêje Kurd dibêjin heger dît ez im, heger nedît diz im. Erdogan ez e û diz e. Ya tu çî em çi ne me tu tunînin. Erdogan hê kaxet destê wi dane tişê dibêje Emerîka aha heger tu vê min nekê tu vê destwîra min nedê ez ê vê ji Rosya ra bikim. Heger tu vê nekê ez ê vê dijî Îsraîlê bikim. Heger tu vê min nekê ez ê vê mesen bi hikûmeta Libnanî ya şer'î bikim ji Hesen Nasrallah ra. Me tişta heyî jî me ew jî wenda kiriye. Yanî me îro gund nemane, me mal nemayê, me hal nemayê, me rimet nemayê, me hijêkirina welat êdî nemayê. Bawer bige ez wek nimûne gişte re dibêjim ez naxwazim xelk siba ser min bihesibê min bêje ew çi xweşî ez ne di xweşiyê de me. Ez ya herî derecatê kêm di jiyana insên de min ew hilbijartiye. Ez di kampa da me bi derî ge quflege. Yanî yê esayîş dikare bêje min vegere here mala xwe. Wesa jî qene kes wek zêdeyan min nekê. Me dîtir ew hestê hijêkirina welat jî me ra nemayê. Bila em henegê xwe xwe nekin. Yanî ez ji gundekî me wê rojê di Rodawo da derket. 3200 kes ji gundê min bûn. Heta 2009ê neh kes li Ewropa bûn. Îro 1072 insan ji gundê min wê li Ewropa nin. Ew ê çoyî Ewropa de dîtir Kurdistan jê lazim e, ne sînocî ma hişyar û hevrikiya û sîn hizb û eyn hizbê êdî jêr ne lazim e. Me welat ew kiriye. Tişta mayî em ê çawa bikarine hingî biparêzin. Parastina me divê em tenazulata bikin. Tenazulatê ji hestî em bikin. Em tenazulatê hestiyan nekin. Wek gotin lil edm eva hemû şîarat in. Ev me zanî îro hizb biqet Îro îro partî bi du perçe, roja paştir di daxuyaniyê wa de ned'u îla lem şeml el hereke el kurdî û el wehde el kurdî. Ba bu ne rast e. Ev tiştke sirûdge dîtirî avê venaxwe. Yanî kes dîtir guhê xwe nadê. Yanî îro wextê behsa yekitî gî tê kirin, yanî rastî alem wisa bixwe va vediguxwine. Ev çi dibêje? Ev çi ye? Me Yanî heta îro derfet hê. Alê Qamişlo heta niho jî tişta tê de mayî wek Kurd dikare berxwedanê bikin. Dikare ew heste pê re yê. Bawer bike wextê li serê kaniyê dan ez ji te re wek nimûnekê bêjim me neqeba du kevana da. Yanî ha ev dihokiyê he ev dihokiyê ez xwe carna ji wan ne razî me. Bila wisa di ragihandinê de jî bê. Dihokiya bi hezarê mala nan nedixwarin ji ber serê kaniyê. Nan nedixwarin nan nan. Ino li Kurda de ne li Kurdistanê de ne. Viya çawa en kese meslen hevalê Tirkan e ez wek gel dibêjim me mumkin e çar ji me deh ji me sed ji me me biviya an me çapka bidayan. Yanî qê hestê min û ew ê YPK çi tişt e? Hestê Kurdayîtiye. Yanî welatê min û ye, gundê min û ye, bajarê min û ye yanî yanî hemû têk da dosa dikeve ber bomban e, dû, kereb nema, av nema, xwarin nema, şîr nema, tiştik nemaye yanî ka yanî çare îdî ne bi hêviyan e. Amerîka tiştî ji me re nake, Rûsya tiştî ji me re nake, Sîn tiştî ji me re nake. Yanî me bi xwe bi xwe hê, me bi xwe bi xwe hê. Hema here Dêrigê ez. Bêhtir ji Dêrikê pispor im. Ez wek dîrokê jî ser nivîsim. Tê ez jî ji wê herêmê me wek Bota. Here Dêrikê 500,000 Kurd bû. Wextê 2011 de heme herêma Dêrikê nîv milyon Kurd bû. Tê hewî tê tunewî. Here îro jî Dêrikê ava bike 3 milyon Kurd heger Dêrik tenê nikare xwedî kê. Malik ji Dêrikê 99 cenanê wa hebûn ê cotyar malek tenê 99 Felah bi bêrê dişixulîn erdê wa dikirin pambo. Malek tenê. Ez navê malê nabêjim ji ber jê re nebe ew. Yani 6000 çewal erd pambol Dêrikê dihatî çandin. Bi hezarê emalê ereba me xwedî dikirin ser pişta wa pamba wê aşêvê wê rekaşê. Me hemi berdayê û hê jî hê. Belê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî tiştekî ku tu lê zêde bikî eger hebe kerem ke. Dengê te nayê dengê te. Belê dengê xwe girtibû bibirîn. Hevalek Derwîş Ebdulezîz dibêje serdana Erdogan ji bo Herêma Kurdistanê ew serkeftinek bû ji bo Kurdistanê di nerîna xwe lê dibêje serkeftinek bû. Bêguman em jî dibînin serkeftineke wexta serokekî dewletekê herêmî be an jî cîhanî be serdana Kurdistanê bike li kêfa me tê wek bibêjin. Lê belê heval Sedîq Şernexî pirsek kiribû gotibû çima kek Nêçîrvan Berzanî çûye Îranê kilo sedem çi ye? Lê min karim kurtî bersiva wî bidim yanî sedem ew bû yani ne mijara me lê eger bixwazî dîsa bidim. Kurtî bi yek kêm yek deqî. Ber ew serdana Erdogan ji bo Herêma Kurdistanê û gelek dengvedanek da Ew Îran ditirsiye ku planek hebe di navbera Amerîka û Tirkiye û Kurdistanê bi kar bînin. Ew ji vê hayê ditirsiye, dixwaze wek pirsa bike ji kek Neçîrvan Berzanî ji ber serokê herêmê nûka çi çêbûye. Bela hayê me ji va danûstendina hebe. Bi gumana me ev tenê yanî wê ne zê tişkî zêde be yanî wa ji qedrek mezin da Neçîrvan Berzanî li Îranê. Ev jî tiştekî baş e dîsa herêma ku yanî dewletên herêmê wexta guh bidin Kurda bi bi rengekî ji renga dîsa baş. Belê. Belê. Em meriv kare wî. Mîrza iştigalîke kurtî ser ser pirsayekek derwêş. Ew xwe Erdogan berî niha çû Kurdistanê ne ji niha beriya beriya 12 sal berê niha dîsa çûbû berê. Ya di dua îtîrafa ku bi Herêma Kurdistanê kir û bi Serok Mesûd Barzanî kir sala wextê ku ew têkiliyê neqeba wê PKK de û Barzanî bûye seraka di wê çikê de hingî îtîraf bû bi Serok Mesûdê Barzanî û bi taybet Başûrê Kurdistanê îtîrafa Tirkiyê pê hatiye kirin ji zû de bes têkiliyê ku bikeve ser asta navdewletî de heta niha nemû heta niha Tirkî têkiliya dike ji borî berjewendiya xwe yanî. Elbet. Belê gelekî spas em derbazê. Kekşiyar Kekşiyar dixwaze gotinekê bi kurtî bi kurtî. Belê erê kurtî gelekî. Tu zane Seydayê min em yanî tiştê balkêş û hê wek debû rexme hene yanî. Yanî karîzma Mesûd Berzanî wek serok yanî rastî yanî gerek em hemî jî wek rohnayî ji xwe re wisa bidin pêş çavê xwe di va asûyê hey teng de ev ê tarî de. Yanî ez dibînim ino çona Nêçîr Berzanî serokê Kurdistanê Eqlîm Kurdistan yanî tiştek wisa ji dil e yanî duhî te dît çi anî serê Kurda yanî xelk vê siyasetê dike. Rûsî û Ukranya ve hemî ji hev kuştine jî û hê merheba û mufawadatê wa hene ew ê wa hene. Em hingî derfetê bidin meselê siyasetê de. Siyaset ne hema ew e tu bî dijmin û xilas. Û spas. Belê gelekî spas em Derbazê xala xwe yekî diya dibin me saetekî da vî xalî 50 deqe em ê derbazê xala xwe dinê bibin. Ez bawer nakim eva zêde dirêj bike lê dîsa jî em ê li ser biaxivin. Divê hikûmeta Sûriyê dixwaze Partiya Beas ji hemî saziyên hikûmetê dûr bixe. Diyar e Beşar Esad li ba xwe ewkekî îlhamekî dîtiye ku Partiya Beas ji siyaseta dewletê wek bêjin ew kekî be jî jê dûr bixe bêje xelqê wisa qaneh bike dê bêjin wala Beşer Esad biye merfekî demokrat va dê demokrasî bîne welatê Sûriyê wa dê dê her kes bigihîje mafê xwe û dixwaze ew tiştê ku beas kiriye bi awakî veşire bêje tu haya me jê tune û tu gumana me ew kê me jî jê tune sûcê me nîne sûcê beas biye em wî. Vay qedexe dikin ji holê radikin. Îca eva çiqasa di nav xelqê de û di nav siyaseta Sûriyê de û helbet li Rojavayê Kurdistanê çiqasa dê ciyê xwe bigire em ê ji mêvanê xwe bipirsin ema diçin ba dixtor. Dixtor eva eva çi lîstike Beşar ji me ji xelqê Rojavayê Kurdistanê û herwiha Sûriyê dixwaze? Bi rastî pirtî Beşar Esed musteed e dev ji aîle Esed timamî jî berdê heta ku ser hekim bimîne. Ev tiştekî normal e yanî ev yek ji wa yek ji wa tektîkê ku pê dike. Sala 2011 de eyn heyva çara 2011 min gotarek nivîsand bi erebî taban hel seyilgî Beşar el Esed el Ba's min destûr hîfazin ala sulta. 2011 Eger kurmanciya ji me re bêjî dê baş be. Ma, ma Beşar Esed wê ji enayasa Be'es wê derxê ji enayasa wê Be'es bavêjê ji bo nîgo xwe li ser rejîmê bihêlê xwe bihêlê serok di hundirû de yanî ewîna ev plana ha ji berê de pêk anîbû lê hê hingî Be'es hê piçikî xurt bû. Min nikarîbû wê planê bi pêk bînê. Îro Be'es nemaye. Îro Be'es piraniya wî na dijî wî çêbûne, bûne muarada. Piraniya va kesê îro tu di muarada dibînê îtîlaf û yê dî de û yê di evê meseln heye komîta giftugoyê ya ku li Siûdiyê ava kirin timar pir Be'esiyê kevn in yanî. Yê ku dijî wî rabûne. Yanî mesele kete mesela navbera Şîa û Sunna de. Û piraniya Be'es Sunna bûn. Yanî tu dimêzênê Be'şoya Be'siyê yanî yê yê Elewî wana bûne alîkî dî. Li vê derê ji ber wilo ji kê Beşar Esed çi belkî ji giftî mezin belkî zordestîke derve lê hatibe kirin tiştekî nû bike da bimîne ser rejîmê Bimêne çi nakokiyê di navbera wî û Îranê de jî heke hebe, dixwaze mesela Be'es derxê ji meydanê û xwe bihêle weke rejîm bi navê em ê bêjin bi navê Elewiya tenê biaxive di aliya Îranê wa de. Lê ez bawer dikim ev bes taktîkeke planeke ji bonî mesela yanî xwe nêzîkî opozisyonê bike besên giftugoyê di qeba xwe wa de veke di riya Tirkî ve. Yanî va behs wê çûwa û em ê giftugoya kin ji di anayasa yanî weke ku bêjê ev gaveke destpêke em musteed in em amade ne em anayasa biguherin. Yanî we xalê giring mesela partiya Be'es ya sereke ya di hundirûyê herêma Amerîka Sûrî de û ew ya ku serdestî Sûrî bû eva ha em ê timamê hilên em ê warekî demokratî ava kin hemû partî karin kar bikin di warê hilpejartina wana de. Ez bawer dikim taktîkeke ku her kes pê dizanê û ne wê bi ser nekeve yanî. Belê. Gelek spas. Birêz Hişyar Belê. Mîranî cenabê te çi dibêje ji bo ji bo vî xalî ku ku Beşar dixwaze xwe nêzîkê Îranê bike, xwe nêzîkê gelê Sûriyê bike, xwe nêzîkê Kurda bike, xwe nêzîkê dinya demokrat bike, dixwaze biviya rûtûşekî bide xwe û xwe bigihîje wana. Belê. Ev di destûra Sûrî de benda heştê datîne Hizb el Be'es yeqûd dewle wel mujteme. Yanî Partiya Be'es serkêşiya dewletê û civatê dike. Ev nazariya he şêst sala de berdewam bûye. 60 sala da berdewam bûye. Baweriya min da îro tê rakirin, nayê rakirin. Taben 2012 destê xwe bilind kir got madem hîn vê dixwazin ez ê vê rakim. Madem hîn dixwazin ez ê rakim. Beşar Esed heta 2012 Beşar Esedê em behsê dikin, em zanin çawa çêbiye û çi kiriye. Îro 2024 e Rehetkî 300 Beşar Esed wê di Sûriyê de. 300 Beşar Esed. Ez rayê xwe wisa eşkere dibêjim, partiya min dey nake min, em ê ku dira demokratî ne. Taban em jî tecawuza wa xetê sor nakin yani. Rehetkî îro 300 Beşar Esed wê di Sûriyê de ne. Îro tu Beşar Esed bide bel bijartinê, ew ê der'awiyê du kurê wiha tu şehîd kirin, baweriya min da wê dengê xwe mumkin e bide Beşar Esed ji ber hilbijêrê wê nekîmî ye û xirawtir aniye serê wê. Û diyar e, ne hewce em bêjin. Yanî Sûriya biya Somal. Somal di 81 de navê reîsê wê Mihemed Siyad Berrî. 81 de heta roja îro 43 sal e hê wek xwe mayî, bêçare mayî. Û feyda xelkê hemiyê jî tê hê Sûriya bêçare bê. Ev kantonatê he ev kiyanatê he jî hemiş feyde ji xelkê re. Beşar Esed. Îro kuştina Herîrî em wek Sûrî me dizanî mesen deh insan pê gunehkarîn tawanbarîn yek ji her deha ne sax e. Yanî Beşar Esed berî e. Piştî çar sal dî yê ev qasê kuştin û cerîmet û û tawan û ew kirin piştî deh sal dî yek ji vayê em jî behsê dike wê ne sax wê ne mesûliya wî ye. Û taban kullu sultatin fasîde kullu sultatin fasîde. Ez dibêjim Beşar Esed dikare xwe vejîne dostê û pê re ji dil in şîretkarê biya şîretkarê xwe dike heta guhê wî jî dikişênin belkî pal pêran ev bihtir heval Sûrî ne dîtin wextê birin metarê Latqiyê heger ez ne şaş bim heta got guhê wî dikişandin ew dikirin tu problem pê re tune bû bi wê teyara ewa haşa heywan û ew lê sartê bi wê teyarê birin û anîn jî tu mişkila û tune bû lê dikare guhê xwe bide dijî xwe dikare tenazilatê ji dil bike û tu lê nêrê heta roja îro jî hê di wê sîstema xwe de yê, ji hê jiya xwe nehatiye xwar, hê ino pîlanik duwelî ser me hê, em wek Sûriyan in, em xeta berxwedanê ne dijî Îsraîl û filan û bêvanê wa û di qenaeta min de bihtir xelkê jî tînin bawerê ji ber xelkê yê bi xwe re dîtin yê yê dil xwe de şoreş rakirin. Yê dil xwe de şoreş rakirin. Ez bêjim Beşar Esed îro rojoroj lê fire dibe te dît ereb hemir rehetkî dibêjine were û ve ciyê tê ew hê ber ra nayê te hê ber şorotê wan ra nayê te hê hê hebik li ser ereba qut nekirine hebgê bintagon in zan kiptagon in ka navê wan çi ne Kiptagon. Kiptagon bes hebiga qut ke wê serê xwe jêr bitewîne mal û pera jî denegil ber digerine yanî ne ne vire ne ne diya yanî ne derew Ez bêjim Beşar Esed jê dizane û pê re derketiye û wê gelek ji vayê îro jî ez bêjim wê wek semahê jê bixwazine an erebî dibêje taleb rehme. Taban ez ne wesfê wê divedeme ez her cihek a min e el Kurdistanê me el cihek a min im. Beşar Esed Be'es tune dike tune nake Hizbil Be'es Nûneritiya gelek mezin ji Sûriya dike û Sûriya ji dil canê xwe pêr dane û sîraa û bi Rûsya re an ya birê û bi Îranê re têga hemî jî dikeve hundirê malê de îro meselen behsa pîrega û serkêşiya welêt dikin yanî. Yani taliya talî kengê Beşar Esed bizane ev welatê hejêra naqede îma Sûriya û nehriqil beled yanî mumkin wesa we jî Lê ji dil e û û em hê me nikariye bawer bi ino ew ji dil e û em rojoroj qels dibin û sist dibin. Ew xurt dibe em qels dibin. Û spas. Gelek spas. Mamosta Elbaqî eva diyar dike ku ji dewletên derva sinyalekî girtibe ku di nav xwe de hinekî reform bike ku xelk bi te bawer bike ku tu dîsa ser hekim bimînî. Belê bê guman ev ev senaryo heye. Yê me dibêjim daxwazek di Amerîkayê ji Beşar Esed xwestiye da ku da ku di pêşerojê de peymanek di navbera wê û Îsraîl çê bibe peymana aştiyê û ji vê mesela Colan jî xelas bin ji vê mesela Ev eger bêjin şerê sar di navbera Sûriye û Îsraîl de xilas be yani ev senaryo heye. Ji ber vê ev çi dibêjin divê divê tu reformeke çê bike tu nûkirinekê bike bi çi rengî îro Be'es yani heger bêjin dîroka Be'es wek her du hevala jî anî ziman dîrokek qerrêj di heqê miletê Sûrî de û heta di heqê dewletên hawîrdorê. Kêmasî Libnanê, kêmasî Iraqê, kêmasî em bêjin Tirkiye na. Heta milletê hundirê Sûriye yani eger em bînin ser Kurda yani di siyaseta Be'es di hat di bin siya Be'es de hat şopandin 50 sal 70 sal na 70 sal ji 70 heta ana 50 sal siyaseta gelekî qerej bû gelekî unsurî bû rasîst bû Heta milletê hundirê Sûriyê got kes ne be'sî bana kek Mêrza wezîfe dest nesxist kar dest nesxist di bin çav dibû gelek tadelê dihat. Ji ber vê hawî îro ro Beşar Esed dixwaze rûkî nû bide xwe wek reformekê çêbike. Ew jî ji wa kesên Be'sî yê kevin yê ku baş gendelî kirinin û ketinin gelek yanî xerabiya di dixwaze ji wa jî xelas be. Bi wexta Hizba Be'es yanî wek bêjin tune bike. Ji ber teyt wexta dema bi Saddam Husên jî ket qanûnek derket îştîsas el Be'es yanî ew Be'es divê bê guvaştin nema yanî tu carî rolekê nestîne. Ew dixwaze vê jî bike. Hevalekî li vir tiştekî balkêş gotibû û bi rastî jî xebera wî yek yekem car danîbû dixwest ev gunehên ku çêbûyî divê nav kev du kevana şoreşa Sûrî ev kuştin qetilama ku çêbûyî hemikî tê xistê Be'es de. Wexta tê xistê Be'es de Be'es jî bi nav xwe rake vê çaxê hemî tişt safî dibe. Ino ne destê min bi xwînê bû destê wa Be'esiya. Wa Be'esiya we kuştî miletê Sûrî kuştiye. Dixwaze vî bi vî rengî jî vê vê holê vê bêne holê. Ya du her bêjim wek min got yanî siyasetek heye pêşerojê kare çareserkirinek li Sûrî çêbibe. Fedwê ev çareserkirin hinek bibin canfîda. Canfîdayê li ber çavê Beşar el Esed Be'es e, partiya Be'es e. Û çawa wê karibe carekê dî were ser hukum ew dikare wek mesela Tirkiye her demekê navê partiya xwe diguherin. Kare partiyekê nû taze çêbike ew kesên ku ji wa bi tirs û ew kesê gelekî gendelî kirbin kare ji wa xilas bin rû nûh bînin partiyeke nû çêbike bi navekî dîtir û bêje xelkê vayê me reformek çêkiriye nûkirinek min çêkiriye ew tiştê çû qediya ew kesê destê wa bixwîn min wa avêtî wa tune kiriye em karin li hev werin. Yani bêguman ev senaryo be. Belê. Belê gelek spas eger tiştekî din tune be em viya jî derbas dikin diçin xala xwe sêya. Wala min xwest bes ez vê jî bêjim yani tu carî tiştek heye kek Mîrza. Hemî tişt dibin siya Be'es derbas dibûn. Lê belê hege tu wer heqîqetê wek Doktor Mehmûd Abbas jî got Beşar bavî Hafız el Esed û Beşar el Esed hertim hemî tişt di destê wa de bûn. Di destê malbata Esed de bû. Yani erê wa bi kar tanî, Partiya Be'es bi kar tanî, partiyên di nav eniye navê navê kirbûn eniya pêşverû Cebhe Teqedumiyê bi erebî jêr bêjin. Ew çend partî ye, xwe milîs bane, ew erebên Nasirî be hemî wa bi kar tanîn wek tiştekî va em demokrat in, va partî gelek henin, lê belê ew hemî kaxez bûn di destê em bêjin malbata Esedî. Heta îro yanî kesê ku hukimdar li wir Bes malbata wî yanî îro xortekî Sûrî digot got ez Lasqiyê min yanî ew ji herêma Elewiyayê got îro ro xelkên Elewî çi dixwazin dibê bes nan û kehrebê ji me re werî me me xwîn dayî di ber te de bo tu bimînî ser hukum te xwîn û kehrebe heta ne tu li me jî tu kêm dike yanî nexema Beşar Esed got got heta millet hemî jî qewrandin lê belê malbata wî ew bimîne ew tenê wê berdewam bike. Belê. Belê gelek spas. Kak Mîrza ez ê tiştekî sera xiftina bavê manî yanî bi rastî mezêna heta piştgirêka miletê Kurd û piştgirêka mezara dewlê û ev xemriyê ku anîne heremê û guhertina demografî ya berî ya sala heftê wana Ti dimêzênê piraniya nîskarê ku piştgirtiya Esed dikin dixine sukura Be'es de û berî mela Hafız el Esed. Yani gelek cara pirtûkê wa derdikevin yek ji wa pirtûkê Mihemed Cemal Barût û yê dî û Hemid dibêjin dibê ti sûcê Be'edî Hafız Esed û Beşar Esed tê de nîne berî wana berî hikmê ev tiştê hatiye kirin dijê miletê Kurd. Ya di dua axiftina hîçkê bi taybet ez behwer dikim û Tirkî bi xwe jî kê roleke îro têkiliyê wê na nêzîkbûna neqeba wê û sulta de çê dibe ji bo nivîsgirêka Idlibê û ya dî ez dibê qey ev yek ji xalê ku carê li ser masê ser diaxivin hebûn û nebûna Be'es. Belê. Belê gelek spas em tên xala xwe yê sisêya Bi rastî kampa holê ku her kes, her dewlet yanî ew kesên ku tê dane hemî endam in ya jî daniştvan in ya jî bêjin hemwelatiyên dewletan in û hemî dewlet jî zanin kî li wê hemwelatiyê wî ye lê dîsa jî naxwazin wî kampî wan hemwelatiyê xwe ji wê rakin bibin û li wê jî hem bûye belayê serê Kurda û bûye belayê serê dinyayê dîsa li wê ku ku zarok tên perwerdekirin, jin tên perwerdekirin car din DAIŞê ji wê da zêde dikin û dîsa jî dertê holê û çima gelo. Ew kamp çima nayê valakirin? Sedem çi ye ku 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 bêjin nîvê nîvê 80% wî hemwelatiyên Iraqê ne çima Iraq wana nabe ya jî dewletên Ewropa çima hemwelatiyê xwe nakişîne ji wê bi rastî problemekî ye û problemekî ku li herêmê ye û dîsa çi dibe li ser erd welatê me dibe û ez Pirsa min ew e, gelo wextê valakirina wî nehatiye êdî dewlet çima naxwazin wî kampî vala bikin? Îca ez ez cara ji ji birêz Hişyar bipirsim belkî agahdariyê wî zêde be kerem kir. Ti ji kampa Kampa Domîzî dizanim. Bes te got hema Ez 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 ê kampa Domîzî ji te bipirsim lê ji ber ku tu li herêmê ji bo wî dibêjim. Dê kampa Holê mane te dît ji Iraqiya re hatû çêkirin û nehat xirakirin heta ev DAIŞ kirin tê de. Û di baweriya min de ha niha yek DAIŞ nemîne car dî ê ew kampe çêkirî wê car dî bihêle ji tiştik dî re, navik dî re, xalek dîtir re. Ev hemû çêkerê xelkê ne. Yanî bila em nedin ber çavê xwe ino kampa Holê û DAIŞ tê de ne yek jê mutederrir e û yek jê wek gotê qizinckar e. Hemû jî qizincê jê dibînin. Hemû bazarê hemiya jî Bêhtir ha ha ew xwe xwe ne, ew kesên tê de ne. Yanî îro wek te got serê 80% Iraqî tê de ne. Yanî sê roj û sê şêva de tu dikarim qat rayvaleke milê viyalê tu zanî ne kes dîtin ne kes bînandin. Ez dibêje heme jê feyde dikin. Kaxetek te dît bêhtir wisa qewet e wek cîhanî. Birêz Hişyar hemî wextê ku tu dibêjî hemî ew hemî kî ne? Yani yani evên beryar destê wada evên beryar destê wada bira Daesh Amerika çêkiriye ma Daesh kê çêkiriye Daesh hikûmeta Iraqê got here Mîsilê 150 hezar cêşid Mîsilê dayî teyare û debabêd Mîsilê da dikarîn heft dewleta dagirger bigerin yani ji sed û Daesh Mîsil vegirt Piştî çon Mîsilê, Mîsil heme rêzgar kirin, 400 insan DAIŞ nehat girtin û kuştin. Ma ew DAIŞe kû? Ew DAIŞe heme çêkerê wan wîn, bi dengê wa diço, bi dengê wa dihat, bi fîtîna wa ço dihat. Ez dibêjim heme yanî ela ba'don erebî dibêje ji war lazim in îro dema xilaskirina kampa holê nehatiye Heger bê di deh roja de çavgirtingî de tê bişkure ma ev ji dil kû va çûn wek ew behr wextê diçike an av diçike bi erdik rast. Ez dibêjim Daesh halegî bêhtirîn feyde jê dîtin hemû îro li ser masan in destkê ê ku dizanin nîzîk bûye nîzîk bûye hemû jî viya giyane haleta no zererê bibînin yanî hem Rûsya hem Îran hem wek Sûriya wek dewlet bi xwe bi xwe Amerîka Tirk yanî kî kesên hat û Daeş digire û wek gote îtîrafata dike dibêje ez hatime Tirka û muxaberatê Tirkî û hewiya Tirkî û ibora Tirkî dane min. Yanî Tirk dikarin pê nefesê yek Kurd şikeftê de bikujin û nikare keşif kin ino evê het matara wada muzewere. Yani ne rast e yani ne rast e. Ev çêkerê wan in ji wan lazim in dem kengê bê derfet bê wê danin berê ku diye bira ha ez ê vê bidim te tu vê bidim. Yani çendê Holandî wê di kampa Daesh de di kampa Holê dane. An çendê Amerîkî sedin, du sedin, pênc sedin. Yani ne ewa em wesa dikin ecêb yani reqem û ew bawer bike kengê dema wê bê ez wesa bawerim heyvekî de dudwa de salekî de asarê wê jî nabînim. Belê. Gelekî spas. Doktor Mahmud ez cenabê te bipirsim dema wî nehatiye ya jî wek wek kekîşar dibêje dibêje dema wî nehatiye li gor dewletên ku ku peywendiyê wan bi wê re heye bi Daesh re heye wextê dema wî hat dê wê vala bikin nava 24 saetî de dê vala bikin kengê dema wî tê û em ça çaverê bikin ka ka dê. Ew der vala bibe yan na ji DAIŞ'ê? Ez bawer nakim û peywendiya bi DAIŞ re ne dihêlin kampa Hewlê bimênîn. Bes hinek wextê ku mo li aliyê anayasa mezên destûrê dinyayê mezênê gelek caran mesela yê ku miletiyê wana weka dewletê Ewropî yanî yê Amerîkayê dî li wê dê hene gelek problemê wa gor destûrê nikarin wa bibin. Taban hinek pîrekin hene Di bingeha xwe de mesela welatiyê dewletekê ne lê bi bingeha xwe de ji dewleteke dî hatine bûne welatiyê dewletê û niha vêje zarokê wa çêbûne ew zarok ne li wê welatî bûne ew zarok li hundir bûne ev timam dikeve asta navê yanî ya destûrê de gelek cara ji wana nikarin wê di wê aliyê de bin. Taban ev ji aliyê destûrî ve, ji aliyê metirsiyê ve weke gotî ewlehiyê ve bi taybet gelek ji wana ditirsin va kesê ha bibin weke dibêjin tê dibêjin gurê gurê bi tenê li halê xwe ditirsin soba wextê wê bibin û dewlet demokratiya salekê du sala dihet zindanê demê û derkevê eva ha evê ha metirsîkê wa çê dikin û ew yanî parastina gotlûyî bike ya bi çavnêriya gotlûyî bike wê gelek li ser dewleta kelifê yanî diha bibin sedî bibin divê dewlete perene gelekî ser bike dawana yanî weke gotî çavnehêriyê diberdin ser wana ev na di dewletê pêşketî de bi rastî ev yek ji a sedemê ku wana bin lê weka kak Hişyar gotî serê 70% vê çiqasa 80 weke ku dibêjê Ji kesê de yanî Iraqî ne û yê Sûrî ne yanî. Yê Iraqî û Sûrî bi rastî niha Iraqî wa bibin wê kevê problemeke gelekî mezin di navbera Sinne û Şîa de yanî. Ev kesê ha Sinne ne yanî Şîa ne. Wextê bibin wê ka wa li kû dê deynin. Gelo wê wana mehkeme kin weke DAIŞ yanî weke welatiyê ku çi kirine. Ev timamî jî kê dikevê istakê de bes ino gelo hatiye de vê holê bisekin bigirin ya na. Weke ka kijar da xuyakirin hol yanî kampa holê hê berê de hebû û piraniya wana di wextê xwe de filih bûne û filihê ku ji Iraqê baz didan dihatin kampa holê de û piraniya wan çûne Astralya û hatine Amerîka û çûne dewleta ji wê dê saziyê navdewletî yê mafê mirova heme ew kampê ew kesê ha birine birine nav dewlete û kamp ma yanî. Kamp ew kesê Iraqî dî yê gune filo tê de man û hate guhertin taban ew ku em dizanin bû kampa vêca bi navê DAIŞ ma DAIŞ me. Gelek hene ji wayê Sûrî yanî bi rastî xebera rêvebirî niha wextê got wa berdê ka kî demanê dê ev ewlehiyê dê got ev kesê ha nevegerin nebine wa kevine wax DAIŞ'î îro got di badiya Şamê de û kar dikin û şer dikin û hê gelek şerî carna kuştinê dikin yanî kê kî dê xuya kirin û vê ha net Yani bu ava negirêdayî. Weke ku em dizanin gelek cara xwestine ku baz din û têkiliyê wana yani qezda min çi dixwazim bêjim ez ê ku bêjim. Ji aliyê ewlehî ve ez bawer nakim kampa holê bê girtin. Ne ji aliyê rêveberiya xweser ve û ne ji aliyê nevdewletî ve qebûl dikin ku bê girtin. Ji ber ku metirsiyê li ser hundirûyê herêmê çê dike, Rojavayê Kurdistanê, Rojavayê Rojava timamî çê dike, dewletê Rojava û ew û metirsiyê ser Ewropa Amerîka jî çê dike. Ji ber wilo ji kê ev kamp lazim e neyê girtin. Ji ber ku nû gelek ji wana pîrekê wana DAIŞ in. Ew DAIŞiyê gelekî xurt in yanî. Ev di aliyê ewlehî de çênabê bê girtin. Di aliyê berjewendiya siyasî de bi taybet weke kak Hişyar da xuya kirin heta niha gelek ji wa kesê siyasî yê ku berî niha piştgirtiya dî DAIŞ dikirin yekê weke Ednan Malikî mesela efwan Malikî jî navê min bîr kir. Yê wezîr reîsê serok wezîr cîgirê serok reîsê Iraqê yê got Mûsil da DAIŞ bi sê eskerî ve û çîka va jî. Ew na û gelekî pê ve girêdayî yanî yanî wê poxê wa derkeve ev kesê ha got derkevin heye biştexilin heye bêjin çi têkiliyê wa neqeba wa de hebûn wê problemeke gelekî mezin bê xulqandin bê bê derkeve ser mîdya Ji ber wê jikê gelekî belkî roleke siyasî dilîzin ku neyê bê girtin ev ev DAIŞ kamp neyê girtin û bimênê bi bin çavê kesê weke rêveberiya xweser û yê dî jikê de. Yani ez bawer dikim gelek sedemê hene ku kampa holê neyê girtin û ez bawer nakim nêzîk jî wê bê girtin û heta wextê ku yani weke gotî Bibê xuyakirin in wê metirsî çênebê dîsa di warê siyasî de wê nexwazin ku bê girtin. Bawer nakim nêzîk. Bi sala jî dimînê nê girtin. Taban ji aliyê kampê dî ve kampê dî me jî çima kampê dî jî nayê girtin. Gelek cara warê aborî, warê civakî, jiyana mileta tu dimêzînê 80,000 insana tu wa berdê 80,000 ne kar e ne şixul e ne me wê heme ev navê problemê ewlehî gelekî çêkin di mintaqê de ji heta ji bona birçîbûnê yani. Ji ber wê jî ez bawer nakim kampa Holê bê girtin. Belê. Mamoste Elbaqî her du mêvanê me jî wisa tarîf dikin ku kampa Holê ji bo dinyayê pêwîst e, ji bo dewletên peywendîdar pêwîst e û dê li wê bimînin hem ji bo ewlekariyê hem jî ji bo berjewendiyên wan dewleta ji bo wî jî anha pêşbînî nakin ku ew kampa vala be û dê berdewam be. Belê. Cenabê te bêje. Bêguman ev daxwaza girtina holê di vê dema dawî de ji alê rejîma Bexdê bû, hikûmeta Bexdê. Wa xwestibû ji rêveberiya xweser di nav malbatê di hundirê vê kampa holê de hemî xelkên Iraqî nin û aîlat in, jin in û zarok in. Hûn karin wa berdin bela veger malê xwe yanî. Zaten yanî ne hikûmeta Bexdê û ne rêveberiya xweser nikarin vê biryarê bidin, biryara girtina an jî valakirina vê kampê. Ji ber ev kamp yanî wek her du hevala jî got meselak stratejî li cem dewletên Rojava em bêjin Amerîka û Ewropa her wekî din jî ew vê kaxezê bi kar tînin, kaxeza DAIŞ bi kar tînin. Yanî belkî hûn we bihîst duh bû DAIŞ kuştinek li bajarekî Iraqê kiriye, yekî ofîser kuştî û gelek ciwa kuştinin. Ew karî wek signalekî ji aliyê Amerîka be, heger min er hûn û Îranê bibin yek li ser me Amerîkanar an jî û te'dêl me bikin em karin dîsa DAIŞ vejînîn û berdin Iraqê û karin te'dêl we bikin. Ev mesela nû girtina kampê wê gelkî zor be ji alî girtina wê ji alî heger rêveberiya xweser nikare bigire û rêveberiya xweser kek şiyar negot ez ê bêjim sudeyekê gelekî mezin jê distîne hemî dewlet pera didin rêveberiya xweser bo çavê wê di va DAIŞ'a be û bimînin cem û wek got heval vîl hevalekî li vir nivîsandibû Ferhat ez bawerim Ebdilselam gotî xelkê wa welata yani mesela bêjin Nerwêj Nerwêj çend heb DAIŞî li wir bûn du keçik vegerandin yek Somalî bû yek Pakistanî bû ez bawerim ew jî propaganda gelekî mezin kirin li vir û xelk aciz bûn got çima gerek ev ê henêkê tu carî ve negerin vir و وانînin wê tune çi bikin ji wa hûn gelek kom qiyametek pera ser wa deynin heta hûn wa vegerînin insan ev ê nema insan in yani wek got heval got yani heta jinên DAIŞî ji zilamê DAIŞî xerabtir bi hişê xwe bi hizrê xwe bi mentalîteta xwe. Ji ber vî hawî na bela li wir bimînin, bixwin û vexwin û em ê karibin pera bişînin ji rêveberiya xweser, rêveberiya xweser jî kari çavê wan wa be û heger planek di pêşerojê çê bibe ji aliyê xerbê em va bikar bînin, em karin bikar bînin. Yanî wek nimûne kek Mîrza, mesela Efxanistan û Taliban. Taliban nemabû, Taliban nemabû. Ji ber ev şerê Rûsya Ukrayna çêbû û zanin ku Rûs hertim ji misilmana ditirsin, fe wê çaxê Taliban vejandin, pere dan wa, sîlah dan wa, got yela hûn dîsa werin ser hukum, bes hûn ê li hemberî Rûsa hûn ê wa bitirsînin, ino ev dewletek îslamî û hertim Rûsî ji dewletê îslamî ditirse, fe ji ber vê hewa vejenandin. Fe ji ber vê hemî kari DAIŞ bi kar bînin kîja deqa ku bixwazin, kîja dema ku bixwazin Amerîka wa DAIŞa bi kar bînin, karin DAIŞa vegerîn jî û bi kar werîn. Belê. Belê, belê gelekî spas em derbazî va va birêz Hişyar Mîranî dixwaze Kek Mîrza ama Belê kerem ke. Deqekî û kêmtir. Ez dibêjim pîvanên va kesê serkêşiya va problemê hetken wek tiştên dewletî yanî gelek ji va serkirdê DAIŞ'iyê ji vê kampê An yê di hefsa Hisiça da wê niha li serê kaniyê ne serbest diçin û tên û reqema da wek gotê nimara xaniyê xwe jî diyar in û eşkere ne. Yanî bi rehetkî dikarin bêjin wela em çone mesafeta 2000 kîlometre di Baxosê da wek gotê xeliyê DAIŞ'iyê me girtiye û zatê ew ê ewamira dê bi kuştin û qetlê wa wê. Li Serê Kaniyê de, wê li Girê Spî ye, wê li Efrînê ye. Ez bêjim dulîkanik hê dulîkan tu dizanî çi ye yanî wek tenaqûd gî hê di va pîvanê hede. Bila 500 pîregê tund û evê televîzyonan dertêxin. Bariya min da televîzyonê wa jî dertêxin ew jî qesd wa dertêxin. Yanî heger 60 hezar insan in yanî belkî 50 hezar insan ji wa jî wek vegerigî ji xwe re çêkirine ew kirine. Lê kê dertêxin ewa dibêje em ê we bikujine û Nesra û nizane Cîaş û nizan çi ewa dertêxin. Yanî parî pêrarî li Belcîka hîn li Ewropa nin, hîn her du belgî li Ewropa nin. Belcîka DAIŞ eşkere derket şari'ê Belcîka de. Yanî alayê wê derketin tê de. Ez bêjim heme ne rast e, heme ji war Belê. Li vir yekî nivîsandî Kek Mîrza dibê piraniya Daiş Iraqî nin û Kurdên bajarê Helebça jî di nav wa de ne mixabin. Yani bixabin ev jî heye rast. Tenê Kek Mîrza ez ê tiştekî li vê dê bêjim. Bi rastî wextê ku xwestibana dewleta û rêveberiya xweser jî kê ku vê fikrê Daiş bikujin. Ji xwe ku fikrê Daiş bê kuştin wê ev metirsî û ewlehiya mileta jî kê kêm yanî tirsiya wana kêm bibe. Go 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 bixwestana bi hesanî fert kiribana ser tîrekê di hewlê de go hicabê nedeynin. Xesp anê wana bê çilo Daiş ferd dikir ser alemê hicabê deynin teyt ew serûkê. Belê belê. Çilo milet çilo çi yeke diketine kîja bajarî de ew serûk ser wa ferd dikirin. Di Herêma Kurdistanê de û yê dî de ferd kirin. Eksê wêna di hewlê de di holê de kesê wextê ku deriyê holê kete hundir de rasen ferd kiribana ser û tu wê hicabê nadênî. Wextê tu deynê zordestîke mezin ser bike careke dua îro karîbûn kampa holê bikine kampaka pêşeroj pêşerojê de ew mêjoka DAIŞ kuştibane tê de. Bes mixabin tu di meyzênê ewana bêhtir mêjoka xwe ser ya rêveberiya xwe ser ferd kiriye. Belê. Dewleteke di hundirûyê navê dewletekê de. Got ez ewamirê min hebana, ez ê niha ser wa ferd kim pîrek bi pîrek, ez ê derxim û serokê ser wê hilênim. Çi çê dibe ber çê bibe. Bileks piştî du salî dî kesî nema didanî û û ew fikira ew mêjok dihate guhertin. Nema metirsiya we ji dewleta re jî çê dibû. Belê gelek spas. Li vir xortekî nivîsandî kek Mîrza a mêvanê me mixabin xwe ye înternet cem wî lawaz e. Li vir daniye nû gelek ji xelkên Daiş ehlê xelkê Dêrzorê bûn wa teslîmî eşîrê wa kirinin. Li vir li vir berê anemanî bû ziman ser vê kanalê dîsa jî ew xwe rêveberiya xwe ser fêdeyekê baş wa digire û her yekî jî difiroşe. Eyn wilo difiroşin. Eşîrek mesela lawkekî wa heye di kampa holê ka vî lawkî bidin me miqabilî 10,000 dolar 20,000 dolar û û ev fêdeyek tê de heye yanî bêguman xelkê xasan wê herêmê xelkê xwe jê derdixin kêmasî yê ku eşîr bin û zarokê weke tu bin navê grûpê de va yekek şiyar vegeriya. Belê. Kek Şiyar tu bi xêr hatî dîsa. Serserê min bira xwe bû bibore. Na rica dikim gotinê te nêvî ma eger dixwazî temam ke eger na em derbas bin. Ev mal ya holê. Belê. Ez ê ez ê tiştekî bêjim kek Hişyar. Li vir yekî dî nivîsanî kek Mîrza. Hol hol babetekî baweriya min da bihtir biryar jêr lazim e. Yani em heger notirvanin jî yani mixabin yani em kur û keça ji wan re xwedî dikene û yê firşkê DAIŞ hilanî yani wê bimîne DAIŞ e û DAIŞ ne ev tenê ne yê di holê de. Yani DAIŞ ji dervayî holê jî yê holê dehqet bihtir in û ne zêde. Belê. Belê gelek spas mamosta Elbaqî kerem kir. Na ew xortekî nivîsanî bi gotiye Amerîka gotiye nema ew bi viya we got bêjin xetera DAIŞ nemayî li Sûriye û Iraqê. Ev meselak siyasî ye. Tiştekî dibêjin Amerîka û tiştekî dî dikin di bin maseyê de. Na Amerîka Amerîka ve li Iraqê dîsa ji dewleta Iraqê re dibêje DAIŞ li herêmê heye. Ji bo wî jî ez li vir me ji vir dernayim. Û ji Rojava re jî ji Sûriye re jî dîsa eynî tişt dibêje belê. Em derbazê xala xwe çara dibin civîna ENKSê bi serok rêzdar serok Mesûd Berzanî re û her wiha ez ew kek din jî lê zêde kim li Qamişlo dîsa piştê vî hevdîtinê li Qamişlo dîsa nivîsîngeha PDK-Sê hate şewitandin û berpirsê ENKSê navê wî çi bû? Feysel Yûsif. Feysel Yûsif Belê, belê Feysel Yûsif beyanekî da dibêje em ê bi çavdêriya Amerîka biçin bi Mezlûm Ebdî re dîsa mesela li hev nêzîkbûnê mesela ew kê bi hev re biaxivin. Em van her sêya bi hev re şîrove bikin. Yek Piştê hevdîtina Iraq û piştê hevdîtina ew ê Îranê û der û dor û van bûyerên hayên li gel Tirkiye û Iraq û Rojavayê Kurdistanê ENKS xwest civînekî li gel Serok Rêzdar Serok Mesûd Barzanî bike û pê re civiyan. Di wî civînî de çi xeber dan, çi xeber nedan ya jî çi axiftin ya jî ew dîmen ji bo me çi dide me ya jî çi dide civakê em ê li ser wî biaxivin û her wiha piştê wî hevdîtinî û ev bûyerên hanê nû rûdan dîsa li Qamişlo îro ew şewitandine û her wiha dîsa serokê Silêman Oso di beyanek xwe de dibêje em me biryar da em ê bi çavdêriya Amerîka em ê biçin bi Mezlûm Ebdî re carek din rûnên ji bo nêzîkbûnê. Ez hema têm ba dixtor. Dixtor yek ev her du dîmen ji me re çi dibêje? Dîmena ene kesê ku bi rêzdar Mesûd Berzanî re piştê van civînên li Iraq û li Başûrê Kurdistanê û her wiha Îranê û piştê wî jî şewta carek din şewtandina Bîroya ENKS'ê li Qamişlo û beyana beyana Silêman Ûso ku dibêje em ê bi Mezlûm Ebdî re li gel çavdêriya Amerîka carek din rûnê. Bi rastî çi nêzîkbûneke miletê Kurd ya Serok Komarê Kurd ya efûn Serok Hêzê Kurd ku lev rûnê cihê rêz û îhtîramê ye û tiştekî yanî heta welew nakokî bin ya levhatin bê yanî kêfxweşî bê tiştekî cihê rêz û îhtîramê û em teqdîrê jê dikin teban. Bi taybet îro ENKSê gema dema ku bi Serok Mesûd Barzanî re dirûnê û hatiye çi derdê xwe jê re dibêje ya çi problemê xwe jê re pêşkêşî ya çi şêwreta wî standina ji ber hin pirsgirêkê ku di navbera we de teban cihê rêz û îhtîramê ye bi taybet ev alî nêzîkbûn di nava çi qasî bêtir çêbê Wek gotiye em kêfxweş in tê de. Em nakevne şirova hundir û deka çim çi hate kirin çi nehate kirin tê de yanî bes me cihekî tenê de me hêvî dikir ku inu ew axiftinê ku bi serok kirin ne ku inu wela dane xuya kirin inu wela piştî nîzîkbûn rûniştina wana bi îtîlafê re û rûniştinê wana bi dan navçe komîta danûstandinê re hatine tiştê ku hatiye kirin bi Serok Mesûd re dîn. Me hêvî dikir ku bêhtirê wêna piştgirêkê xwe di navbera xwe re dî bi Rojavayê Kurdistanê yanî rêveberiya xweser de ew pirsgirêkê di qeba de bêhtir ew bi serok re davana davan standin da mesela weke ku girtî nêzîkbûnek nava de çêbê. Ez di vê de gelekî dirêj nakim lê min bi rastî hinek nakokî di vir de ne naxwazim ez bes ez hêvî dikim ku hertim jikê halo rûniştin çê bibe û hertim jikê şêwirmendiya Serok Mesûd Berzanî bê standin yanî ev cihê rêz û îhtîramê ye. Bes şewitandina yanî ciwanê şoreşger ji va mektebê mektebê Encema Nîştimanî Kurdî re bi rastî em şermeze dikin û ev tiştekî gelekî nexweş e û nebaş e. Ez tiştê ku ez dizanim ciwanê şoreşger biryara wan ne ji rêveberiya xwe ser e. Komîteke li halê xwe ye biryara wan ji komîta PKK mubaşir tê. Bê çilo biryara yanî bibin nebin biryara PYD û hinek ji hêzê saziyê îro di Rojavayê Kurdistanê de biryara wan ji dereke derê dûr tê ev jî tê biryara wan ji wê ye. Ji ber wilo Rêveberiya Xweser nikare bêje ciwanên şoreşger vê bişewtîne newşewtîne. Weke ku em dizanin û nûçe ji me re hatine, çi komîta ew efûn çi mekteba ku serokê me sûretê serok deynê pêşiya yanî çi Mela Mistefa bê ya kî dî bê ku deynê pêşiya mektebê ala Kurdistanê deynê pêşiya mektebê li cihkî xuya bî bê. Ew awamir ji wa ciwanê şoreşger hene ku wê mektebê bişewtînin. Tu dimîzînê mektebkê dişewtînin yekî dî naşewtînin. Ji ber ku nedanîne pêşî. Ev awamir hene. Ew lo yanî sîmbolê kurdî çênabê derkevê ser. Ev ne cihê şermezayiyê ye. Bi rastî tiştekî gelekî xirab e. Ji ber ku îro îdeolojîke nû tê avakirin ev îdeolojî nakeve berjewendiya pêşeroja netewa kurdî de. Dikeve pêş îdeolojîke îdeolojîke şaş e teban. Îdeolojîke ne nexweşke ew ciwanê şoreşger têne perwerdekirin ser bîngeheke mîjokî ne bîngeha mîjokî rast e kurd in zarokê me ne cihê rêz û îhtîramê ne kêfa me ji war tê me bes me hêvî dikir ku perwerdekrina wan ne bi vê encamê bê. Li vê derê di aliyê dî de jî gerek em bizanibin Ez bawer dikim rêveberiya efwan Encûmenê Nîştimanî Kurdî ji kê her demek demekê wê çê zanê bê sûc çiye wê şewtandinê dikin diçin wê tiştî dikin li mektebekê ji bo wê bê şewtandin da dîsanekê problemek derkevê dîsa derkevê ser meydanê ha wele dîsa em şewtandin. Yanî emeliyen li vê dê nego inu hatine levhatinekê dikin. Silêman Ewso mesen giftugoyê wa di neqeba wa û rêveberiya xweser de. Yanî çi nakokî çêbin gerek nesekinînin. Yanî ew ew axiftina wî ne daxwaztina wî ne gelekî cihê rêz û îhtiramê miletê Kurd timam dixwazê. Hêza Kurd timam dixwazê yê li her du aliya ve yanî yê derî wan e û yê derî wan e ji wa bêhtir in. Yanî yê ku îro hêza Kurdî ku ku di ne nav encûmanî Kurdî de ya ne nav rêveberiya xweser e ji her du aliya bêhtir in ji kê û çi daxwaziya wa çi ye nêzîkbûna tevgera Kurdî ye. Tevgera Kurdî îro yê ku bêhtir ser meydanê û piştgirtiya navdewletî ji wa re tê kirin kî ne? Encûmanî Nîştimanî Kurdî û Rêveberiya Xweser e. Ew in yê ku nakokiya dixwazin berjewendiya xwe partîtiyê dimeşînin. Ne berjewendiya pêşeroja miletê Kurd dimeşînin. Teban zanebûna wan di kûdê de ye û didine xuyakirin em ji berjewendiya miletê Kurd dimeşînin bes di bingeha xwe de berjewendiya partîtiyê pêşiya wê dikeve. Ev giftugo Kak Silêman Weso gotî em hêvî dikin ku bi ser keve, em hêvî dikin ku bikin armanc ne, em hêvî dikin ku di pêşerojê de rêveberiya xweser di rêveberiyê de Encûmena Nîştimanî Kurdî bikevine destê de, mesela weke wîzara ji aliyê wa bê kirin, pêşmergê roj vegerine wê derê bibê nûçeke nû nav derkeve nû pêşmerge bi navê pêşmerge derkeve belkî xwedê di pêşerojê de îde karibin ala Kurdistanî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de hildin yanî bigihin eva armanca tiştekî cihê rêz û îhtiramê em hêv dikin simbola netewa Kurdî hino hino derkeve ser meydanê yanî. Ew karê gor ciwanê şoreşger dike û nahê li gor simbolê roja miletê Kurd derkeve ev tiştekî gelekî xirab e û em hêvî dikin ku lê giftugoyê di navbera we de çêbibin ku bikine armanc re ev tiştê ha yanî bêne ser meydanê. Taban ez dîsa dubare dikim ev karê ku ciwanê şoreşger dikin cihê şermezayiyê ye û em hêvî dikin ku ew kesê ku biryarê din yanî awamira din wan e ku va awamira bisekinîn simbola kurdî nayê şikandin ne bi şewitandina mektebekê û ne du mekteba û heta bi kê jî bî taban. Bes Encûmena Nîştimanî Kurdî jî kê gereke vê ha giftugoyê şirovekirinê bi xweşik bi terî birêke dî vêna ser rast bike. Li alîkî dî jî kê belkî evna ne mijarê de kak Mîrza em ê bêjin meyzê Encûmena Nîştimanî Kurdî jî kê Ew yanî zexma ku didê xuyakirin dijminatiya ku zêde kir neqeba xwe û rêveberiya xweser de nakeve berjewendiya miletê Kurd de. Îro mektebê wêna li Rojavayê Kurdistanê timamî hene. Çima mektebê wê weke wêna li cihê ku bi îtîlafê re bi muarada re kar dike di Efrînê serê kehniyê wê wa de nîne. Ka gero mektebeyê hene. Karê wa mekteba vekê gero ew Hemzat û Emşat wana naşewtêne wa mekteba. Wê bihêlin ku vekin. Yanî gereke vê ji kê bizanibin. Yanî gereke ew ji kê karekî bikin ku yanî ku bihêlin ino ev mekteb hino hino vekin îtîrafek bê kirin. Îro sulteke ya axî sulteke te bivê te nevê. Îro sulteke PYD ye di heremê de hatiye danîn. Em pê re bin ne pê re bin îro sulteke li wê de ye. Pê re kar bike here bikeve hilbijartina de bikeve bibe muarada tê de. Ma rejîma Be'es li wir bû, ma me îtîraf pê dikir, me mecbûr dibû em qebûl dikir, me qebûl dikir. Yanî wextê ku Sulta Be'es gotimana partiyê Kurdî were mektebê xwe vekin, hemîşka mektebe nedivekir. Yanî got çavê xwe ji wa girtibana. Yanî gerek qesda min çi ye? Qesda min karê siyasî bikin, ne karê partîtiyê bikin. Dijminê yanî weke gotî rexna mutewasil rêveberiya xwe ser bikin û mutewasil dijî wa kar bikin. Bes yanî tu jî îtîrafê bike bêje sulteka ez ne pêre me. Yanî nakokî di vir de nakokî ji her du aliya ve hene û her du alî jikê bi rastî daxwaziya miletê Kurd ez nizanim giranbûna wa xurt kêm dikin di nav dewletî de. Sûrê me girim dirêj kir dîsa. Na rica dikim doktor. Yani cenabê te dibêje ciwanên şoreşger ne refek ye ku dibin ew ê rêveberiya xwe ser Na da ciwanê şoreşger hêzeke xurt e, ciwanê şoreşger rolekê dileyîzê beryara wê ne ji derî rêveberiya xwe ser e, rêveberiya xwe ser nikarê awamirê wê ser tune ne rast e çi hinek dine xuyakirin alîkarî tê kir alîkariya aborî tiştê wilo ji war tê kirin çavê xwe ji war digirin ji alîna bes beryara sereke neçim rêveberiya xwe ser e. Belê û û dîsa cenabê te dibêje ku ene kese ya jî Partî Demokrat Kurd li Sûriyê diçe tiştê wisa dike ku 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 hinek kes êrîşê wan bikin wana bişewitînin. A jî dibê qey a meyzene ew xweş dizanin çima dişewitînin. Zanin sedema şewitandina wana çi ya. Simbola kurdî nedeyne dervî mektebê. Ber di hundirê mektebê de hebê Be derve nedeyna. Her mesela her pê şeş mektebê wana wê mektebekê wê çikê deynin ew şewtandê kirin. Taban ez dîsa wê jî şermeze dikim. Ew ew na bi taybet yani ne ji heqê roja yani ne ji heqê kê ye simbola kurdî bidin xuya xira bikin. Ez elem ala Kurdistanê ez musteîdim li serê çiyayê Hîmelayê hildim. Û li kû de jî bê. Taban wextê ku enkesê dihildê ez spasiya wa dikim ku dihildin. Bes qesda min çi ye? Istifzaz e. Tênkir. Yani ev xale min e. Ne got wala ez dibêjim çima dihildin na. Bilaks cihêrêz û ihtiramê wextê ku ez serokê suretê Mala Mustafayê Berzanî ez deyim ez li mal bim li Qamişlo bim ez ê elema Kurdistanê li pêşiya xaniyê xwe deynim. Bes bi tekîd ez ê xweş bizanibim in wê dî ciwanê şoreşger wê ên bişewitînin. Yani divê mihov siyasî bê, divê mihov teamuleke siyasî bike nav xwe de. Belê gelek spas doktor ez têm ba birêz Hişyar Mîranî. Birêz Hişyar mijar mijar ew e ku ene kese bi rêzdar Mesûd Berzanî re hevdîtinekî çêkir piştî ew hevdîtinên ku li herêmê hate çêkirin Tirkiye û Îran û filan û bêvan. Helbet tê de çi hate axaftin, çi biryar hat ya jî mebest çi bû ew tiştekî dinê ye. Yek ew yek jî çend roj piştî wî hevdîtinî ku we jî bihîşt ku îro li Qamişlo dîsa nivîsîngeha PDKS'ê hate şewitandin û serok yek ji serokên NKS'ê jî beyanekî de dibêje em ê biçin bi Mezlûm Ebdî re li bi çavdêriya Amerîka re car din ew peymanên ku li Duhokê hatibûn girtin em ê li ser wan peymana carek din biaxivin. Cenabê te çawa şirove dike? Dengê te girtiye? Dengê te girtiye. Ez dibê qey dengê kak hişyar nayê bes ez dixwazim bersiva kak Cuma bidim. Kak Cuma Mihemed Cuma. Na na doktor dengê dengê Na dengê wî heye heye doktor. Hela şiyar Şiyar berî berî tu baxivê ez dixwazim bersiv axaftineke tenê bikim goj keremata. Nedaye ez hêvî dikim ku vêna xweşik bizanim û min got du cara sê cara û ez niha ji kê dubare dikim ez wa şermeze dikim. Belê. Belê. Kerem ke kekî şiyar kerem ke. Dizane ev wek dibêjin ev jana kûr û dûr e, ev derdê bêderman e, eva em tê de yanî hema bes ev pirse tê kirin rex min heçko derdik bêderman. Civîna Serok Berzanî bi serokatiya ENKSê re Serok Berzanî karîzma û kurdayîtiye. Yani ez xwe gelek cara dibêjim, ez dibêjim wextê ez ne Kurd bam jî min ê hosa behsa Mesûd Berzanî bikiriya wek kesayetîgî diyar dîrokek dirêj di xebatê û tekoşîniyê de heye. Yani îtîfaqiya Hewlêr yek, do, Duhok yek, ha îro tiştêk xweş jî çêbe, îşê wextê Mezlûm Ebdî re rûnin, Siba divê em hesab kin wê du mekteb bê şewitandin. Wextê piştî çar roj dî encamek xweş derkeve divê em hesab bikin ino wela biya bi şeşê bên şewitandin. Yan heta kesê bê kuştin an wek gotê fîşekdan yanî. Te dît Baş e bo bo wisa dibe. Çima wisa dibe? Bira em lêvakirî ne. Em lêvakirî ne, em heçko bîne pişk ew gul'ê erda tune. Em bîne ew gul'e yanî wek lîste me digot lîsteyê erda yanî. Her lîstek ji me em tabi'ê yekê ne û bercewendiyê va dijî hev in û ev name namê Îranê ne yê Tirkan in yê mixabatê Sûrî ne heta yê yê Emerîkan in yê Sînê ne yê Rûsyan in. Heme hazir in heme beşdar in. Yanî ev biriya me ev namê hetkînê viya namê digîn me em din hev mixabin bi kuştina mê bi şewate bi talane ew e yanî îro ew ew hestê ino tu xwe li êdî li ber bigire an tu wisa bigî bawerîgî ew heste rojoroj kêm dibe qels dibe ew dibe yanî mixabin Ez herdem dibêjim eno erebê dêrê hatine li dêrikê dijîn yanî erebê dêrê yên dêrî dimîni dêrê zorî ereb e ez ê rêzê ji ereba ra bigirim wek netewekî bes yanî tu çira ewî qebîl bigê şirîk û tu min qebîl nake şirîk yanî ez û tu gundî ne mirov in mam in pismam in yanî mixabinî gelgê mezin e Serok Berzanî min xwe wek kes Min rojekî di xîtaba wî de wek dijayîtîkî nedît, dijayîtî wek netewî yanî wek partî heta partiya dî bêguman cuda ne ew jî wek bercewendê wan cuda ne yanî meselen heger em bêjin bi tirkan re ne an bi peywendiyê wan ticaret e û yanî zatê zatê xweseriyê jî nefsê wê ticaretê tirkan re dike miamirê tirkan re tên tên rojava yanî ez bêjim tişt Tu ji xwe re helal ke û ji xelkê re heram ke ev ne rast e yanî heger Nêçîrvan Berzanî wek xwe ba Nêçîrvan Berzanî duh kuşta yê herî qedir di Kurdistanê hemiyê da zilamik helîm û xêrxwaz û ew bi destê Îranê ji bîr nedikir lê siyasete ferq kir wek doktor goti siyaset kir çû destê xwe da destê we bi wan re kenî jî. Lê bawer bike ez wisa bawerim dîmenê wê keçika kuçko ya pê saroxa Îranî sariyê wê heme bû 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 kelş û kelaş ez zanim ber çavê me Nêçîrvan Berzanî. Yanî siyaset hosan ye, siyaset ne hest e, ne şiûr e, ne ino wela hema min tu navê, hema min ji dil tu navê. Lê ez û tu şirîkê yek in, yanî ka niha hamê çi bikin de ka. Dê yala medrese wê vala dibin roj û roj. Yanî îro av kehreb û av nînin, îro tiştik tunînin, îro tiştik beroçav jî nînin. Yanî wê çi bikê? Xwedê kesî û ji kû ra bê wê baz dê. Xwedê. Yanî wê Xwedê solxwar wê baz dê. Yanî Mesûd Berzanî reîsê Kurdistanê ye. Yanî em bixwazin nexwazin îtîrafatê serkirdê pkk û xwe hene. Heta belkî wek Serokê pkk gotiye Abdullah Ocalan yanî ino Mesûd Berzanî ew e wek reîsê Kurdistanê. Bira de vê rêzê bidiyê vê rêzê bidiyê guhê xwe nede ino gotina Tirka û filan û bêvan. Tu dizanî Mesûd Berzanî te nafiroşe û nikare te bifiroşe û tarîxa wi, qîmetê wi, rimeta û mala wi destûrê nade te bifiroşe. Yanî ciwanê şoreşgêr yanî wê çira mektebê bişewitêne? Yanî tu çira ne guhdar bê? Tu çira ne haris bê? Yanî îro tu desthilat e, îro tu desthilat e. Îro tişta li Kurdistanê çêbe, ilmê Mesûd Berzanî wek reîs hikûmet Eqlîm Kurdistan Mesrûr Berzanî ilmê û tê hebe tê tune bê, camêr Xwedê ber berpirsyarê. Ha wê rojê lehiya Dihokê hatin wek keino wek gunekar bû. Yanî bot û cizme kirin lingê xwe de û hatin bêra û ew paqiş kirin ew ave ser xelkê dan aliyê. Xelkê spasiya wa kir yanî. Tu desthilat e heme tişt destê te de ye. Tiştek te nedaye xelkî, xelkî ji te re nabêje erê. Hema wextê bi întîxabata be ez û xwe ji întîxabata nakim. Tu zigê têr divê tu zigê birçî divê tu têr bîdê, tu nan bidiyê, tu nan nediyê tu navê. Naxwazim bêj Markis gotiye butun el xawiye la tentic efkarin. Yanî zigê birçî wê tu ca tu danê jî nedê. Yanî ka tê çi bikê? Niha min ne nan e, ne av e, ne ew e. Ji te re bidim ber selawata valayê. Vêca eva he hemî jî Me dihêle no em bihtir ya selbî bifikirin. Selbî yanî ya nebaş, ya redfi'l, ya no vedenga te. Yanî tu çi ez ê dijî te bikim. Û me jî hingî keysê xwe jê aniye. Yanî enkese ew enkesê ya 2012. Yanî serkirdê enkesê heme ew in li xwe lêva kirine, her salê tê fitilandin û tê guhortin ev dikeve şona û de ew dikeve şona û de. Enkese yanî yanî hidor yanî hazirbînî ya wê ya netewî hê, Kurdistanî hê, alemî hê lakin enkese Hê nikariye xwe wek gote rolgî bide xwe, xwe bifeilêne di nav miletê heda, di nav ewê heda. Îro întixabat in. Ez bawer im aha vê deqê, vê saniyê jî û ez zanim hingê ser min jî bihesibêne belkî dijwarî jî. Heger enkesê bi xwe û PYD bi xwe dakevin hilbijartina û demokratiyet û hurriyet hebe wê cardî enkesê bêhtir denga bîne ewa bîne. Lê enkesê xwe xwe jî nekiriye. Enkesê hema yanî Serok Berzanî û Serok Berzanî ma Serok Berzanî xwe bike çend Xwedê tişta Serok Berzanî dê me Xwedê ez min Xwedê sond xwar yanî belkî weqasê nedê tu kesa. Yanî dibêje ez bav im, ez bira me, ez were im. Tişta hîn bixwaze ji Kurditiyê re ez ê ji we re bikim. Mixabin belkî em ne cihê wê û mewqe'e ne jî. Belê gelek spas mamosta Elbaqî em werin ba te. Dîmen eynî pirs ji bo cenabê te ye. Ew dîmen piştê wan hevdîtinên ku me behs kir li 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 Iraq û Îran û Tirkiye û Rojavayê Başûrê Kurdistanê û hevdîtina ENKS'ê li gel Rêzdar Mesûd Barzanî çi dîmenê dide me û piştî wî jî ev bûyerên ku îro me behs kir hem şewat û hem jî yek ji serokê ENKS'ê ku beyan dide divê em ê biçin li gel Mezlûm Ebdî ji bo carek din vejandin ya jî lihevkirina peymanên Dihokê em ê car din biaxivin bi çavdêriya Amerîka. Belê. Belê spas ji bo vê pirsê. Belkî tê bîra te kek Mîrza berî demekê me heval rêber hebûn me kir mêvanê xwe. Wî serdana Kurdistanê kiribû, Kurdistana Rojava û rêveberiya xweser bi rengekî gelemperî lê nerîbû. Ewî bi xwe got, got rêveberiya xweser hemê ne yek hêz e, çend hêz in û her hêzekî jî bi aliyê xwe dikişîne. Yani ev gotin gotina Doktor Mehmûd û gotina Kek Hişyar dişespîne got hemî rêveberiya xweser ne li ser hev e yanî. Ji ber vî hawî ew rêkeftina Kurdî ku em dibêjin ku çê bibe pêşerojê wê hinek dijî wê derkevin ji ber berjewendiyên wa li dijî yekîtiya Kurdayê, berjewendiyên wa li gor ecendê dewletên ku wa bi kar tînin, çi Îranê bi, çi mîtên Tirka bin, çi hikûmeta Bexdê bi, çi heta rejîma Beşar el-Esed, ekî hevalê wî jî di nav wa de henin. Û bela rêkeftina Kurda çênebin, bo Kurd nebin hêzek û karibin rojekê ji roja dozekê mezin li welatê Sûriya bikin. Yanî ev heye, ev bêguman heye. Lê belê yanî ew rûniştin gelekî giring e. Ez bawer im gerek wek prensîpekê be her dem enekesê wek lêvegerekê Kek Mesûd Berzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistan wek lêvegerekê ji xwe dibînin. Tiştê nû taze çi war çê dibe ji Kek Mesûd bêjin. Tiştê Kek Mesûd mesela nege sîgnalekê ji Amerîka distîne kari ji enekesê re bêje û tiştekî wiha wê çê bibe li herêmê. Bi gumana min min hevpeyvîna Kek Mihemed İsmaîl dît serokê Partiya Demokratê Kurdistanî Sûriye min dît ew di wê civînê çi çêbû ew civîn yanî wî fokus kir got divê rêkeftina me nû taze çêbibe ji ber vî hawî ew serdana we ji bo Kek Mezlûm Ebdê yanî ev di bin nav planê de bû û ewî tiştekî balkêş got yanî got em mesela siyasî me tecawuz kiribû me xelas kiribû mesela îdarî jî nîv bi nîv me xelas kiribû mesela eskerî mesela yanî yek hêzek eskerî bi îca we yanî got terefê de ya wî got yanî got em hertim nermin di va hawa de em hertim xwe diguherin yanî bi başbûnê bi alî kurdayetiyê ve got lê belê ew me dûr dikin ew hiceta dikin bê va ereb jî herin navê lê va Suryanî Mesîhî jî di nav me de henin. Got me ji war gotiye rêkeftina di nav bera me û Kurd û Kurd em wek Kurd bela bibin hêzek bela Ereb jî bimînin bela Mesîhî jî bimînin ew behra wa bi heger beşa we bi bela bimînin lê belê em bi xwe bi xwe bibin yek deng got ew yanî hinek ji wa qebûl dikin ew Kurdê me yê Rojavayê got bûne PKK an jî bûne di rêveberiya xweser ew hestê netewî cem we heye. Lê belê ew kesên ku ji Qendîlê hatine an ji Kurdistana Bakur hatine ketine. Rojavayê Kurdistanê ew xwediyê ecindan in. Ew go meselê xera dikin û hertim jî xera dikin. Yani ev şewata mesela ti carî gotina taban kek doktor rêza min jêr heye mesela ciwanên şorişger. Îro ro wexta rêveberiya xweser desthilat be çê nabe yani grûpek derkeve û hertim tadêl xelkê bike û Kurda dûrî hev bike. Heger hestê netewî cem rêveberiya xweser hebe. Lê belê ez zanim yani hestê netewî cem wa gelkî lawaz bûye ew li ber cewendiyê xwe dine wek partiyekê wek desthilatekê leşkerê wa henin perê wa henin ew mesela kurdîtiyê hinkî danîn alîkî ji ber vî hawî ew jî li gel wê siyaseta ciwanên şorişger in. Lê nû nikarin bûa gerek karibin bûa. Çima kar yani bela ciwanên şorişger tiştekî dî bişewitînin. Mektebekê partiyê dî jî henin bi berê ana min gotî partiyên dî jî henin mektebê wan henin yê fileha jî henin û yê ereba jî henin ew ti carî wana şewitînin. Bela ciwanên şorişger yani destê xwe ji Rojavayê Kurdistanê bikişînin û gerek rêve ev mesuliyeta berpirsiyariya rêvebiriya xweser e. A di dua kek yani mesela simbolên Kurdî yani rêvebiriya xwe ENKSê mektebên bîroyên ENKSê ti carî ala Kurdistanê ji dervî mektebê nedaniye. Ew di hundirê mekteba hewî de nin û tişkî normal wê ala Kurdî hebe wê suretê Mele Mustafa Barzanî hebe. Ew derbasî hundir dibin wê çewitînin. Ti carî yani Doktor Mehmûd nizanim ev melume ji ku aniye ev zanyarî ji ku anîn û ala Kurdistanê ji derve heye. Ala Kurdistanê heta li ji derve hebe îro ro Yani wexta tu bê herêmek serbixweyê û kesê desthilatdar Kurd in gerek ew jî yani kêfa wa bê ser bilind bin bi va simbola. Ne her nû wa bişewitînin li ber dijî simbolê wan in an jî simbolek nû taze çêkirinin li gor mesela hêzrên xwe yê partîtî yani tiştekî gelekî kirê di bi rastî. Belê. Belê gelekî spas ez vê xalê li vir temam dikim. Destver kak Hişyar kak Zîn Mîrza ez ê Mamoste xalekî maye ku kek Hişyar jûl e divê ez gudariya wî bikim wextê me jî hindik maye ma 5-6 deqê me belê. Kerem. Birêz Hişyar ez zanim ku tu eva cenabê te jî behs kir ku eva çend sal e tu li kampekî li Başûrê Kurdistanê ku bi taybet roj xelqê me Rojavayê Kurdistanê li wê dijî. Ez dixwazim em dixwazin tu hinekî behsa wê bikî çi pirsgirêkê wan heye, rewşa we çi ye û hemî di nav pênc deqeyê de eger bikaribî. Min pirtûkek heye şanwe 38700 gotinin ev rista wê bêje domîz. Belê. Vêca domîz 2012 ava bûye. Îro dor 3000 insan tê de niştecî ne. 150 6150 mal in. Taban em bûne wek ahlê cih yanî. Behtir wextê ez ser domîz bêjim rexne ez anim wê hebin dij û pê ra yanî. Lê du du hilbijarê me hene. Ez dixwazim wisa diyar bikim ji bînera re û ji wek ji dîrokê re jî. Em kêfa xwe ne me kî ji her du vê em ê wê bêjine. Ya xweş hê no eman e, ewle ye. Nimûne yanî met'emên metaim xwaringehê Kurdê Rojava di hinek der de bihtirin ji yê Iraqiya xwe bi xwe. Yanî rojnamevan û nivîskar û îlamî wek ragihandina di televîzyon û ragihandinê Başûrê Kurdistanê de ê Sûrî serdestir e, wek penaber serdestir e ji ê Iraqî bi cinsî û esl û resenê xwe. Yanî saet siyê şev wextê em bên kampa Domîz em wisa bi rehetkî siyara xwe tînin li derê mala xwe sefên. Ev hemî ya ji dil xweş e yanî peywendiyê me û civata Bahdînan bihtir yanî an heta ya Sora jî tê ez bihtir têkilî Bahdîna me. Bawer bike civat wek wek zar e wek ziman e wek em bûne wek gundiyê hev ew ê hev. Yek ha niha mumkin e li wê derê de bêje wela ne wesan ye. Taben ew mumkin e ew dîtibê ew ew ez behsê dike nedîtiye. Yanî keç û kurê me niha di milê wa de ne Ya ya xweş no heme dibistana da keç û kurê Sûriya pêşî derdikevin yanî yekem derdikevin. Yanî 81 medresê Sêmêlê hebûn beriya 2014 15. Ji her 81 medresa Dêrikê di zigê kampa Domîzayê ew ê reqem yek anî û taben camêra îtîraf kir. Û ez bijim par keç her du keçê ewil anî di bekelorya ilmî de yê sefa dozdê her du jî sorî bûn. Yek biraziya min bû ya dî jî ji herêma me bû ji Dêrikê bû. Taben wextê ji Dêrikê ew viya îşaretik xweştir e jî. Bila ne Kampa Domîz an penaberiya me teyva problemê wê jî hene. Yani vê em wê jî ji dakin. Yani mesela niha kontrol wek cih ewlewî ewlehî bi rastî ez wek kes û heta wek civat jî em razî ne. Yani hesaniyê ev aliyên ewlehî din me ez ne mucamelê dikim. Xwedê ji wan natirsim. Yani rastiya bil wê dengê min bikin. Yani behtir ji me re hesan dikin, rehet dikin yani. Yani carna ev hakimin hene li Sêmêlê wa dere wisa dikenin. Dibêjin min ez berpirsyarê komela civakî yê partî me. Ya tedî behtir xelk xwe li me digire jî em jî wek rispî jî tên naskirin. Yani taban ez û çar pênc hevalê xwe ne hemiya jî wek pesende dayê me hevalê min viya hêj min qedirtirin, hêj min rimettirin rastî. Heta wek malbat, wek kesayetî. Carna dibêje babo bi Xwedê hukmê em li xwe didin, em we hukmê li we nadin, hukmê xwe em hindiktir didin. Yanî ê rastî ez ji wan re şahid im. Viya te dît ev saziyê dîn, ev dezgehê dî wek yoinê wa rastî kêmaniyê ji dil dikin. Yanî kêmaniyê ew dikin. Yanî wa bawer bike ez hazir, yanî mumkin e yek bêje mane mewadê fasid wezeandine. Ez hazir ê ey esayîşê wisa serê xwe kir ber xwe da. Yanî got ez sax û siba ev mewadê he pêş min ve hatine we kerin wê mesûliya min bê wê bêj mewadê pîs dane Sûriya. Taben ji dil xwarinek pîsî yanî ew nîsk û nok û ew tişte bûn heta wek xirabûnekî tê de hebû. Pêş min ve rawestand, pêş min ve rawestand û qebûl jî nekir. Kehreba me jî wek kehreba niştîmanî ye. Lê tişta hêviya YONê va rastî hema yekcar yekcar destê xwe ji ber dane aligî, meaşê istaza nedanê, heta par ew av qut kirin, dibistan rawestandin. Problemê ji dil jî hene yanî ha ev mesela muwelîdê, muwelîda kehrebê nizanim xorteke Wisa bênimet e ji vi erd û ezmanê ya hemiya bêminet e li ser televîzyona ragihandina da tu çi dibêje bi hesabê kes nakê wek xwe dikê. Yanî tê bîra min par bû pêrar bû belkî 400 berade û xesale û televîzyon hemû deqegî da şewitîn we gotê û wisa mûyê mûgî û jî neherikî yanî ew nebî. Taban ev jî mesûliya wan e yanî bi mesûliya me jî yanî em jî rêvebiriyê dikin. Yanî her di xweşî tê de hene û hema her nexweşî tê de hê her dimîne ino em bi dergehekî ne bawer bîye xaniyê gelek ji me yanî kampa Domîz niha do 4500 siyare ê kampa Domîz her şev tê li kampa Domîz li derê malê xwe dirawestêne. Belê birêz Îşyar gotinê xwe yê dawiyê bike wextê me nema ew ê were girtin kerema te. Belê, ez hema ya dawiyê bêjim, dimîne ino cihê me welatê me, rimeta me jî gundê me. Yanî niha rex min Dêrik serê her tiştî ye, taban tebkê beriya Dêrik ye û spas. Belê, birêz doktor gotinê te yê dawiyê bes çend saniyê me heye kerem ke. Spas dikim bi rastî gera Ya me tê nagihijin ya ema wextê ku bes wextê ku tu warekî neştimanî tu biaxivê her tim ji kê xelas manata tu li aliyê vî alî ya aliyê vî alî berî niha ji dehê cara ez ketime vê programê de. Yek hinekê bêjin wela tu PKK rê hinekê dê bi ENKSê rê hinekê. Hêza Kurd negihaye wê astê ku inu neştimaniya miletê Kurd bizînî. Wextê neştimanî Tu li hêzekê bî, dijî hêzekê bî, îzin emeliyên te neştimanî nexwest. Te netew, te partîtî kir. Îro te bivê te nevê, milyonek û nîv ji herêma Kurdistanê derketiye, Rojavayê Kurdistanê derketiye. Demografiya Kurdistanê maye 20 sedî çi bi hilbijartina bê çi bê. Rêveberîk maya çi qa rexnê me lê hene û çi qasî şaştiyê wê hene û çi qasî em îmanê bi imo demokratiyê û imo ekolojiyê nayînin. Ev rêveberî herî Îzen hebûna Kurda nema li wê derî. Wextê ku em têkiliyê pev re nekin ya dî mîza zanim dirêj kir ez ê xef nekim. Na na saniya me temam dibe em nikarin êdî bisekinin ji bo wî dibêjim qisûra me nenêre. No silav û rêz ji we timama re bimên xêr û xweşî. Sura me nenêre belê berê bînerên hêja em bernama me îro mixabin li vir zû qediya em wisa bêjin heta bernamekî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û gelek spas bo mêvanê me û spas bo we beşdaran û spas ji bo Newroz ku eva du saet e li pişt perdê li derdê me dikişîne spas. Êvara xweş. Spas.